xweş bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê îro dîsa em bi bernameyekî nû ez û hevkarê xwe Ebdulbaqî Husênî û li gel mêvanê xwe li bi we re ne. Helbet di vî bernameyê de jî wek her gava bi şîrove û pirsê we dê bernama me dewlemendtir be. Pêşî em gazî mêvanê xwe bikin, em silavekî bidine wan, paşê vîdeokî me heye em bi hev re gudarî kin. Birê birêz mêvanê me yekem Şêrko Egîd e. Şêrko Egîd helbet siyasetmedarekî Kurd e ku bi salan e di Tevgera Azadiya Kurdistanê de Keda wî emega wî heye û her wiha mêvanekî me yê dinê jî heye Hemdo Yûsuf ew jî li ji ber ew ê teknîkî hê negihîştiye me em hêvî dikin ku heta demekî kurt e ew jî bigihîje me. Mamoste Elbaqî ji xwe hûn bînerê me û ji serî de ava sal û nîvek em bi hev re ne û bi hev re bernameyê dibînin û Mamoste Elbaqî jî dibêje du Kurdên ku ev qasa bi hev re karîne dom dirêj bi hev re kar kiribin heta niha me nedîtiye em hêvî dikin hê deh ew qasa jî ku em dikaribin dewam bikin. Lê pêşiya ku em derbazê bernama xwe bibin ez ê ji mêvanê xwe re bêjim birêz Şêrko Egîd tu bi xêr ser sere ser çava hatî bernama me. Û pêşiya ku em dest pê bikin helbet piştê ku me vîdeoya xwe gudarî kir dê mamoste Elbaqî li ser jiyana her du mêvanên me jî ku de agahdariya bide bînerên me. Lê pêşî em dixwazin gudariya vîdeoya xwe bikin ku çi em ê îro behsa çi bikin ew ê di vîdeoyê de carek din nîşanê me bike kerem kin. Belê, me bi hev re gudariya vîdeoya xwe kir, sernivîsê xwe jî kir. Mamoste Elbaqî, kerema xwe eger bikaribî kurte bîbiyografiyekî birêz Şêrko Egîd bi beşdaran bidî nasîn dê baş be. Dengê te nayê? Belê. Êvar baş temaşevan nêja, êvar baş mamoste Şêrgo, mamoste Mîrza. Em li bendî hevalê xwe Hemdonî jî gerekane û çend deqîdî derbas be. Derbarî jiyana mamoste Şêrgo Kenan Egîd ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye, ji herêma Dêrka Hemkoyê, ji gundekî navê Zixat e. li wir ji dayik bûye. Lê ji biçûkaniya xwe dema temenê wî şeş salî bû çûye bajarê Helebê, jiyana xwe tev li Helebê bûrandiye. Bajarê Helebê bajarê duwemîn li îro li Sûriyeyê. Her wekî dijî xwendina xwe ya zanîngehê li wir di fakulta mafnasiyê de qedandiye, sala 1988an tewaw kiriye. Karê kar piştî wê karekî kare kir wek parêzgeh li ta sala 2000 li Sûriya li Sûriya jan ji Rojavayê Kurdistan. Paşre koçber bû hat welatê Norwêc ama demek baş li welatê Norwêc dimîne. Wekî di karê wî yê siyasî ji dema xwe yê biçûkanî bi xwe ji malbateke welatparêz xelkê me yê Rojava diyar in. Wî têkiliya karê siyasî û tevgera siyasî kir û ev e teqrîben 20 û biborîn 45 sal in ku di tevgera siyasî kurdî xebatê dike. Di partiya di partî de Partiya Demokratê Kurdistanê Sûriya. Berê navê partî tenê bû. Demekê kurt dev jê berda û jî ji ber mesela tenduristiya wî. Îro ro dîsa vegeriyayê meydana tevgera siyasî û karekî baş dike bûyî nûnerên Partî Demokratê Kurdistanê Sûriye li berpirsê wê ya nûnerê wê li Skandinavya û di vê dema dawî de jî dest bi nivîsandina gotarên siyasî dike bi zimanê erebî. Mamoste Şêrgo eger min tiştek derheqê te kêm gotibe dikare bînî ziman tu lê zêde bike. Wela min min şaş gotbî te ez sala 84 min xilas kir 88 min dest karê Parêzgehê parêzgehê kir erê. Ê tamam gelkî. Min ne 88 sala vê paşê bêjin ev çend sala maye te wê de. Zanîngeh. Erê. Na na tu zîrek e em ne hewce min te. Sabi spas sabi. Berê em em hinekî derbarê mamoste Hemdo jî bêjin an jî tu duê wê Xwazî bira û bê paş ya di vî navbenî de behsa ew kekî din bikim ku em dizanin îro 50 sal roja wefata Nûrî Dêrsimî ye. 50 sal bi ser wefata wî ve derbas bû. Em dizanin ku Nûrî Dêrsimê ku bi navekî din ê Beytar Nûrî di salê xwe hê di destpêka zankoyê de ku diçe Stenbolê li wê dixwîne, li wê tev tevlî tevgera siyasî ya Kurdistanî dibe. Dibe endamê Cemiyeta Hêvî ku Cemiyeta Hêvî ew kekî xwendekara ye. Piştî wî cemiyetekî din li Stenbolê carek din ava dibe. Divê muhibbên Kurdistan derbazê li wê jî dibe endam û li sekreteriya wana dike û pa dawiya wî da jî wextê Cemiyeta Tealiya Kurdistanê dadmezre ew jî dibe endamê wî. Piştî wî ew kên siyasî mecbûr dibe derbazê binê xetê bibe. Li binê xetê demekî dirêj dimîne ji wê car diçe Beyrût û car gerekî dirêj dike. Lê 1973 ya da koça xwe yê dawî dike. Qebra wî niha li Efrînê ye. Me bihîst ku demekî berê terorîstên ku bi ser bi Tirkiyê vane gora wî têk birine. Ew jî tê wî maneyê ku Welatparêziya wî hê jî di nav wek dijminên dewleta Tirkiyê hê jî zindî ye û her wiha Nûrî Dêrsimî jî di nav têkoşîna azadiya rizgariya Kurdistanê de kesehetekî ku tim navê wî tê gotin zindî û ew ke em ji vir hezar car dibêjin gora wî bihişt be û jê re rehmetê dixwazin û bira dijminê wî jî biteqin belê. Baş ba gotina dawî baş. Bêguman rehma Xwedê lê be mirovekî rewşenbîr bû welatperwer bû tiştekî gelekî balkêş di dema xwe de ji bo netewa xwe yê Kurd û kêşa Kurdî de kir. Belê mamoste Mîrza em dixwazin wilo xêratinê bi hemî mêvanên ezîz yê ku ji mer dinivîsînin û ji mer bi êvar baş êvar baş bo we teva jî bi navê Peyv TV û Çarpel Medya em xêratinê bo dikin. Em ê wek Kek Mîrza jî got em ê komentarê we û pirsê we berbiçav bistînin û em ê karibin ji her du mêvanê xwe bipirsin dema ku wexta dema wê bê. Em dest pê bikin, em ê li benda hevalê xwe yê dinê, mêvanê xwe yê dinê jî bimînin. Ew niha lê dixebite ku were stûdyoyê. Haya me jê heye ku hat, em ê behsa wî jî carek din bikin û bi xêrhatina wî jî bikin wê demê. Belê em yekser carek din ji mêvanê xwe Şêrko re dibêjin, Şêrko Egît re dibêjin tu bi xêr hatî û em derbazê mijarê xwe dibin. Mijara me yekem çavpêketinên li gel Beşar Esed û bandora wî li ser gelên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê jî helbet ku me got gelên Sûriyê û Kurdistan hemî bi hev re ne. Çendekî berê televîzyonekî kanalekî erebî Sky News li gel Beşer Esed hevpeyvînekî pêk tîne. Di wê hevpeyvînê de Beşer Esed bi taybet ku meriv ew bike behsa nehdeh xalên taybetî ya jî 10 11 xalên taybetî dike. Û ji destpêka şoreşa ku dest pê kiriye serhildana ku li Sûriyê û li li hemî ew ê dest pê kiriye heta niha pêva tê behsa peywendiyê xwe li gel dewletên din, behsa peywendiyên xwe li gel xelq û li gel hemî derên dost û dijminê xwe behsa peywendiyê xwe dike. Di wê de helbet pirsên giring hene, pirsên giring hene. Û niha jî xwe xwe yê bi giştî seranserê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê dizane û gelo em ê di nav pirsê xwe de bipirsin bi rastî ev eger meriv lê binêre du salê hay dawiyê deh salên şer hema bêje hemî dewletên ku mixalif bûn wî wek serokê Sûriyê qebûl nedikirin, wî wek terorîst qebûl dikirin, wî nizan çi qebûl dikirin. Lê ev du salê hay dawiyê êdî siyaset guherî, dinya guherî, berjewendî guherîn. Hêdî hêdî berê wî ya jî berê hinekê taybet dewletên Ereb hêdî hêdî berê xwe danê niha pê re evkê wan hene peywendiyê wan zêde bûne tevî kongra evkê Ereba bû cemiyeta Ereba bû ya jî ew ê Ereba bû û piştî wî jî niha êdî xwe bihêztir zane peywendiyê wan Wanên bi Tirkiye re û Amerîka re û her wiha gelên din. Em ê bi giştî behsa wan bikin lê bi taybetî eger birêz Şêrko Egîd haya wî ji wî hevpeyvîna wî yê di wî televîzyonî de hebe, bikaribe li ser wî hinekî bo me agahdarî bide baştir be. Belê. Niha gotinek pêşî hûn tev de bi xêr hatine, vala bi xêr hûn emî. Spas xêrdar bî tu jî bi xêr hatî. Salî. Siyasetê de yanî naxasim stratejiyê de bêje dijminik te hebe wî bi carkî de ber av neke yanî. Yanî wî bişkîne bes wî winda neke çimkî dijminê te yê îro belkî bibe dostê te yê sibe. Yani îro dijminê te ji wê yekê dije wî belav neke. Ev îro welatên Ereba yê ku dijminatayî bi Esed re kirîn jî wî welê hiştin yanî ne wî belav nekirin û belkî nekarîn jî. Bes gotina wî ya pêşa cama Erebî yanî hinek quretî tê de hebî. Ev uslûbê Beşar e yanî ev ev yanî em welê fêr bîne Beşar bibînin. Dersa dide û şîreta dike û welê bi quretî çimkî piştrast e ji ji piştgirê xwe yanî çi Rûsya be çi Îran be. Û zanê jî îro Siûdî Erebiya yanî hewce ye xwe hinkî nêzîkê wî bike seb xatire Îranê. Yanî ew naxwaze gelkî Îranê ji xwe dûr bike. Dixwaze weke îşaretkî, sîgnalkî bide Îraniya ku ev e dostê hewe jî me nêzîk kir. Birêk îndirekt yanî ne mubaşer weke yanî mesackî dide welatê dî jî yê ku hê dijî Beşar in û yê dijî Îranê ne ku ev e em nahêlin Beşar bi timametî bikeve hembêza Îranê de. Ev e em hino hino wî ji hembêza Îranê dertêxin yanî. Yanî weke di mesajê weke yê giring dan xelkê yanî. Û ew zanin jî Mosko ji berê ve yanî gelek fişarê dike ser gelek aliya ji ber xatirê ku dîsa Sûrî vegerê dewa Erebî yanî. Çimkî nebaleye niha sedê sed ji Sûrî re em bêjin Rûsya yanî. Mişkilê wê dîtir hene, problemê wê meztir hene. Mesela herba Ukrayna yanî. Bes Esed yanî Esed ev yê mesela levhatinê ne ji ewa wî re ye, ne, ne nakeve berjewendiyê wî de. Çimkî yanî gelek tişt jê jî tên xwestin. Yanî îro wextê ev welatê Ereba dibêjine ser çava em ê te vegerînin, bes gelek şert û mercê wa jî hene. Ew şert û mercên he Beşar îro nikare bi kar bîne. Kar bîne ew ê here yanî ew nikare bimîne ser kursiyê xwe. Ji wê ke yanî weke ez dibînim ev tiştik welê bêhtir sembolîk e yanî gelek yanî ne naçe serî bi wê maneyê no Beşar vegerê dewa Ereba wek berê yanî. Belê. Belê gelek spas. Helbet pirsê min hene lê ez ê biçim ba mamoste Ebdilbaqî. Mamoste Elbaqî jî bi bi dûr û dirêj û balkêşî gudariya wî bernameyê kiriye û û tiştên dû wî bernameyê derketine haya wî ji wî jî heye. Pêşiya min mamoste Elbaqî bipirsin ka ew çawa şîrove dike û çawa bersivên Beşar Esed çawa dibîne gelo Beşar Esed bi wan bersiva bi xwe jî bawer dike yan na û raya giştî çi ji bo wan bersiva çi dibêjin belê. Belê. Belê spas Kek Mîrza li ser vê pirsê. Bêguman ew çavpêkeftina ku li gel Beşar Esed çêbû yê peyamnêr gelek pir jê kirin. Dor 12 pirsê giring jê kirin derbarî hemî siyasetê, siyaseta hundir û siyaseta ji derve, siyaseta li gel cîrana, hebûna Rûsya û Îran li Sûriya. Ez ê xalo xalo hinkî wilo bi kurtî ez ê bêjim. Bes bi gelemperî kesê ku dîtin Ew intrîk stendin, yanî eger em bêjin Geir Peterson yê ku îro nûnerê fayla Sûriyê li Yekîtiya Netewan wî tiştek balkêş got. Got bi vê hevpeyvînê, bi vê çavpêkeftinê Beşar el Esed hemî tişt herifandin. Nehişt deriyê çareserkirina siyasî ku çêbibe di pêşerojê de nema. Piştî vê hevpeyvîna wî. Dêmek hemî tişt nîgetê bû, tiştekî ne baş got. Bi rastî jî wiha bû. Gelek derew tê dikirin. Xalo xalo ez karim bêjim mesela çawa dest pê kir destpêka şoreşa Sûriyê em bêjin em bi nav dikin navê şoreşa Sûriyê 2011 û çawa gelkî gur bû 2012 wî digo ne ne milet bû kesên ji derve bûn pere distendin çek distendin û hatibûn go vê dewletê biherifîn ne rejîmê digo dewletê wê biherifînin em gelek derew kirin û dema ku peyamnêr jê pirs kir got na bes xelk gelek baş bûn û li hemî bajarên Sûrî li dijî rejîmê derketin ne dijî dewletê derketin got na got hemî hejmarê got derketin ne zêdî 100,000 kes bûn. Yani bawer bike Kek Mîrza got dewletek 100,000 kes li dijî serokekî derkeve gerek ji xwe fedî bike vê nebêje. Îca wî digot ne dijî min derdikevin dijî dewletê dikevin dixwazin vê dewletê biherifînin. Ev xalek xalek di dua mesela terorê digo hemî kesên ana opozisyonê ziwad nerin teror in û teror ev ji Tirkiye hatinin yani bi nav kir navê Cebhet Nasra û Heyet Tehrîr Şam yani ev du grûp henin heta ne ji bi rastî navê teror in ew wapkaranî got ew Tirkiye derbas kirine yani hege terorek cem hebe li vî welatî ew Tirkiye derbas kirinin mesela yani wî digot digot çareserkirineke kel Sûrî çê bibe ka çi rengî be digot wî digot gelkî zehmet e guana ji ber ev kesê penaber behsa penabera kir got penaber dor nîv milyonekî hatî hatî vegeriyayê welat lê dîtiyê got rewşa ekonomî yani ne kehrebe heye ne av heye ne xwarin heye ji loma xelk nema nema hatin yani heger serokek ji xwe fedî bikirina û îro tu serokê dewletekê yî û tu vê gotinê dibêjî gelo ka te çi kirî wela yanî rejîma te çi kiriye gerek xwarinê bi kêmanî bi kêmanî av û kahrebê xwarinê ji miletê xwe peyda bike yanî bi rastî hemî derew bûn mesela vegera penaberan li ser destpêka şoreşê li ser opozisyonê opozisyon digo ev bin qîma min bi va opozisyonê kesên ji dervê welat nayê hege opozisyonek hebe ev ê di hundirê welat Ew dizane kesê di hundirê welat, opozisyon di hundirê welat wa çêkirî, muxaberatê wî çêkirî, mîtê wî çêkirine. Yanî îro çend heb henin dengê xwe em dibêjin yanî rexna dikin bi nav, nav dikevane rexna dikin. Ew jî zilamê wan in yanî ew dibê ev heger opozisyon hebe ev henin. Ev ê ji derve mewcûd in û pera distînin ji dewletên dîtir. Ev yanî kes qîma xwe vanayînin ku ew bibin beşek ji Sûriya pêşerojê de. Mesela hebûna Rûsya û Îranê dibêjin ew her du dewletên ku cê baweriyên û alîkar in û hevalê me ji mêj ve nin, wa nexwestin ku ev dewlet biherifê ji loma hatin alîkarkirin û ser daxwaza me bûn. Lê belê hebûna Tirkiye û hebûna Amerîka red dike dibê ev derbas bûnin wek dewletên dagîrker em qebûl nakin vê meseleyê gerek derkevin. Mesela girêdana wî bi Tirkiye ve divê Tirkiye heger hat û em li hev rûnên divê bi şert û merc be. Şertê yekem divê Tirkiye ji Sûriye derkeve bi yek eskerê nemîne û paş re em ê li ser xalina li hev bikin. Wek dewletin cîran yani em karin tiştekî çareser bikin. Mesela hebûna wî ser kursî dibe dibe millet ji min nexwestiye ku ez rabim ser kursî. Yani millet me hilbijartiye û nediriya bavê xwe derbas bûm ser vê yani bûm serokê vî welatî. Na pirsa pêşerojê kir gotê karibe tê vê seroktiyê bide kurê xwe gotê ez pê vê nafikirim. Yani gelek bi rastî wexta em xelkên em bêjin Sûrî an Rojavayê Kurdistanê em li serokekî wiha dibihîzin bi va hemî gotinê wî berovajî rastiyê. Yani mesela ser mesela ticareta israrê wek hûn dibêjin ya Kiptagon digo ne ne dewlet ya go pê re dibe ji ber îro ro şer li vir heye gelek tevlêhevî çêbûye gelek grûp çêbûnin kesên ku vê ticaretê dikin û alîkariyê ji dewletên dî distînin yanî xisûstirê me Tirkiye eger em bêjin xisûstê Libnanê de xisûstê Urdunê de digo ew alîkar in bi va grûpê ku vê ticareta Kiptagonê dikin û derbasî îşê me wek dewlet wek rejîm îşê me ji va tune da hemî derew yanî xelk hemî dizanin û beriyane jî me programek ser vê meselê çêkir bê salane an jî di vê ticaretê de 10 milyar dolar ji ji Beşar Esed tê di pişt vê ticaretê vê Kiptagonê. Belê û mesela nû ana heger têkiliyeke bi dewletên ji derve henin digo ji derve hin bes hemî ji mir ne gelkî giring in. Bi taybetî Amerîka Amerîka derewa dike Amerîka ti carê hevaltiyê naxwaze. Mesela İsraîl digo İsraîl dewletek ji ber dagîrker e ji terî ew çiyayê Colanê dewletek dijmin e. Divê tiştê balkêş divê hevpeyvînê de an çavpêkeftinê de pirsa hundirê welat nekir, pirsa Kurda nekir. Xuyayê tê wexta yek peyamnêrek tê ku hevpeyvînekê bi serokekê çê dike, wek çi gole protokol dibê ka pirsa vî pirsê ne ku vê pirsê bik. Yani pirs xuya bûn hemî yani nav dest de bûn û xwe hazir jê hazir kiribû. Digel wilo dijî ti hêvî neda millet. Ti çareserkirinek ji bo welat neda xuyakirin. Negot pêşerojê de ez ê karibim ev xelkê penabere min wa vegerîm bi rengekî rehetî. Mesela vegera penaberan Ereb mesela dixwazin îro penaber vegerin vegerin Sûriye. Ew dibêje Beşar Esed şert û mercê wî heye. Dibê destpêkê werin vî welatî ava bikin paş re em ê va penabera bînin. Yani mesele dûvdirêj dike. Yani wek tiştekê bela ev penaber venegerin tu carî. Ew bi xwe yani bi rastî jî ti hêvî neda. Yani peywendiya wî bi Tirkiyê neda xuyakirin. Peywendiya wî bi opozisyona Sûrî heke pêşerojê karibin tiştekî bikin bi hev re neda xuyakirin. Çareserkirinek heke pêşerojê çêbibe tiştek çêbibe ji bo hemî Sûriya neda xuyakirin. Yani xuyayê ew bi vê rewşa xwe razî ye. Rewşa xwe razî ye ew hîn serok e, ev çend herêmê di nav destê wî de baş in û Rûsya û Îran alîkariya wê dikin, ev jêr gelekî giring e û baş e. Piştî wî mesela eger em bêjin 75 prosent ji miletê Sûrî ew tu xemê jêr naxwe û tu carî xemê jêr nexwarî. Belê. Belê. Ez helbet wê de pirs pirs ev e yanî ew xwe bawer e ku ku ew bi tenê nafikire ku bi rastî serok e. Ji ber ku dewletên Ereba jî êdî pê re didin distînin, wek serokekî pê re didin distînin, ew bawerî pê re çêbûye ku ji xwe seroktiya xwe dike. Mesela mesela Tirkiye û ê Amerîka jî ew jî helbet mecbûr e dê behs bike. Mecbûr e dê behsa wan bike lê ez ê ez ê werim ba birêz Şêrko birêz Şêrko ew cenabê te behsa şertên ku ku aliyên dewletê Ereb da ya jî siyasetmedarên dewletê Ereb ku ji Beşar dixwazin bi rastî gelo ew dewletana bi xwe jî hazir in ya jî bi xwe jî bawer dikin ku dê dê Beşar Esed wan şertana qebûl bike. Ji ber ku ewana jî dizanin û Beşar jî dizane ku Beşar wan şerta qebûl bike êdî Beşar ji beşariyê dertê dibe beşerî. Cenabê te çi dibêje? Yani te bersiv da. Yani ew jî zanin. Yani ev welatê Ereba jî zanin. Bes weke min gotî mesele hemî ne ji dile yani Siûdî zanê Qeter qebîl nake. Yani îro ev levhatin ew zanê Amerîka qebîl nekiriye ku Beşar vegerê dewa Ereba derîne. Yani bes ew jî zanin aqilê yani. Hişê Beşar aslan wa wa şert û merca qebîl nake. Çimkî ew ji xwe re hesab kiriye yanî ew xwe ser serdest hesab dike, ewî qezencek kiriye. Meselen ev çi dibêjine ev milletê ku ku wa wa koçber kirî ev ne welê yanî tesaduf çêbiye. Yanî ev weke programek bî hatbî çêkirin ku ev qa milyonên he em bêjin ji vê vê mentiqê yê ku hijê nakin yê dijî wî sekinîn yê ser aliyê opozisyonê re yanî ew wa dîr kirin. Yanî îro şert û mercê ereba qebîl bike manaya dîsa ev kesên hevê vegerin. Ew qizinçê ew çavê xwe de dibîne wek qizinç ew nikare yanî nikare ji dest xwe berdê dîsa. Ji wê yekê ez dibêjim yanî ev bes mesajek Siûdiya da da Îraniya ji alîkî ve û da welatê dê ereba jî ku eve Beşar ne 100% destê Îraniya de ye. Yanî em dikarin em wî bînin aliyê xwe de hinkî. Bes ew zanin yanî ev Beşar jî zanê û ew jî zanin. Beşar ji we ye ew herê wê civîna cama erebî vê çentek tejî dolar xwe re bîne. Ew tişt çê nebî. Yanî heta xelkê jî min çend cara welê wek interview dîtin digo wela me digo niha Beşar vegere ji vê civînê vê hinkî halê me xweş bê û rewşa aborî vê hinkî geş bibe û yanî welê da dîtin hêviyên wan mezin hebîn ji ji ew merheba ku Siûdiyê dayî wa yanî. Belê. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî te behsa ger Peterson kir. Piştê wî hevpeyvînî, çavpêketinî. Mîna ku çawa cenabê te dibêje ger Peterson xeyalşikestî bû. Baş e kesekî mîna ger Peterson ku siyaseta ku li nav Sûriye bi giştî Rojavayê Kurdistan û derên din hemî siyaseta ku li wê tê kirinê ger Peterson heta bêjin porê keziyê dawiyê jî zane çi li hev dizivire, zane çi li hev ewk dibe û neh car rûnişt li li Cenevê rûnişt ku ku destûrê bide çêkirin nekarî bide çêkirin û û çawa guman bi beşer kiriye ku anha gumanşikestî bûye. Na zanê tiştek heye yanî divê mirov zanibe îro ro dema ku serokek piştî vê xirûcira mezin hevpeyvînekê bike xelk li bendî wê ne ku hêviyekê bide. Bi vê çavpêkeftinê yanî hêvî şikenandin hemî hêvî şikenandin yanî Beşar Esed wek ku mamoste Şêrgo jî got xwe dinere yekî serkeftî ye opozîsyon hemê çûyî nemayê bûne grûpat grûpatên terorê nin girê grûpatê girêdayî Tirkiyan in ne li ser hev in heta lew erebê bi navê erebê sunna bin jî erebê sunna hemî ne li ser hev in hinek îro ro alî Reqayê û Dêrizorê xwe bi alî rejîmê vê Yani tînin xuya rejîma tima kirî bi perayê bi çekayê bi çi rengî ew lê dinere bi serkeftî ye ji ber vê hawî ti hêviyê nema di keskî nu hemû prosesa navnetewî beravêtî dibe pêşerojê de ji ber ew mirovekî îro ro ew heta îro ro di nav yekîtiya netewan ew serokê şer'î ye yê resmî ye di lê Sûriyê de ji ber vê hawî ew hêviyê nade yani bi rastî jî gerek yani heger ew siyasetmedar ba bi rengê rastiyê bigotana baş yanî pêşerojê em karin vê rewşa vî welatê xweştir bikin. Hinek insanên niştimanperwer henin em karin wa têxin nav xwe de. Yani em belkî behsa biryara di do di do 54 neke ji ber ew ne li gor berjewendiyê wî nin. Bes karî bû tiştekî dî bigotana karî bû gotiban alîkariyê ji dewletên navnetewî bixwazin Em rewşa Sûrî xweştir bikin, ava bikin, em em xelkê li nav hundirê welat walhev bînin. Yanî xwe bike wek serokekî. Lê ev hemî negot. Fe ji ber vî awî bê bê bêhêvî ma Geir Peterson. Digel ku ku Geir Peterson di vê dema dawî de ku mesela komîta ya destûrê dinivîsîne ji Cinêfê hat veguhestin çûn bajarekî erebî navê Uman e. Mesqet. Li wir ana wê li wir çêkin ser daxwaza Beşar Lesed, ser daxwaza Rûsya, ser daxwaza Îranê. Yani ser daxwaza we heta ev cih guhatin guhertin ji ber Rûsya digo digo welatê Swêsra û Cinêv dewletek ne laya bêlayane yani bilayaneyê ne bêlaneyê ji ber vê hewê em dixwazin. Veguhêzin welatekî dî. Yanî Gêr Peterson gelekî li ber dilê rejîma Sûrî dide bes wek got bêjin gavek bi gavek yanî hege ew gavkê bavêje wê opozisyon du gava bavêje ji bo karibe çareserkirinek siyasî çêbibe. Lê mixabin tiştekî wiha ne çênebû yanî hemî tiştê di hiş û hişmendiya me de yanî kesê xelkê Sûrî xelkên ji dervî welat yanî çi Ewropî bin çi Ereb bin Bêhêvî man ji vê mesela wî her tişt av ser xwe zelal kir û got tiştek çê tune ye hema bi kêmasî wilo û karibe Sûriye veger wek berê bi wicûda wî tenê yani. Belê. Belê diyar e diyar e ya du du tişt serê wî de heye ya ew hatiye şêwî ku êdî bi giştî dê biçe bi ser ji xwe re mêranîkî bike gotinê xwe yê dawiyê bêje ya jî ya jî bi rastî bi xwe bawer e ji hinek dera fayz girtiye û hêz girtiye ji bo wî wisa dobre dobre jî xeber dide û piştî wî jî eger tiştekî wê din tune be li ser vî mijarê em derbas bin. Kerem ke. Kerem ke mamosta Na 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 fermo fermo. Yê min ser gotina te tiştik anî bîram. Te got hin eşîrê Ereba hene li Dêrozorê û Reqayê piştgîriya Beşar dikin. Ev jî ev jî sedemek bî yanî Siûdî mesajek dida wa jî ha. Yanî ev kesên ha dostê Siûdiyê ne yanî girêdayî ne bi Siûdiyê ve. Hem bi eşîrtî û belkî mirovatî jî. Bi Siûdiyê ve girêdane. Siûdî naxwaze wa eşîra jî bixusre. Yanî weke mesajek da wa jî. Ya di doyê ser xala dî min ê behsê bikira, dîsa mamosta Ebdulbaqî anî bîra min. Yanî Beşar hingî hingî zeîf e. Yanî ev mesela civînên wa herin Mesqetê ew hesab dike wek wek meksebik ewk yanî wek meksebik mezin yanî ser ku erê ser ku ne ew sebeb bî yanî ewî ew şert danî bes ewa ne seb xatirê wî kirin bi îtîbar Rûsya qebûl nekir. Rûsya got em Cînevê nakin bes ewî niha tu birênî ewê wî de medya wa de ev jê re bî weke qizincik mezin yanî mêraniya xwe kir ha. Bes ev bî min dixwest ez bêjim. Belê. Belê. Mamosta Elbaqî te tiştek bigota kerem ke. Erê wila zê bêjim ji ber piştî vê çavpêkeftina li gel Beşar Esed gelek xelk li dijî wî derketin bi kêmasî xelkên wî xelkên elewî li hundirê sahil dîroro baş tevgerekê dikin dibê em nema vê rewşê qebûl dikin rewşa aborî gelekî xerab e divê ev mesele bê çareserkirin Wekî dî jî îro ro xelkên li bajarê Swêda ew jî dirzînin. Xelkên dirzî ew jî ji rewşa xwe gelekî aciz in. Dibe ev kesê ku hukm li me dikin, desthilatdar in, hemî pera didizin, xelkên yanî zilamê hikûmetê nin, milet birçî dikin, tişta buha dikin. Heta yanî hikûmet destê xwe berê yanî eger bêjin benzîn û mazot hikûmet hinkî alîkar dibû bi firotina wê ji bo milet. Yanî Berzanî difirot milet. Îro destê xwe hiltayê lîtra benzînê belkî ji welatê Nerwêj buhatir bûyî li wir. Xelk gelekî ecêbayî manin û çima çi çêbûye heta vê derecê jî yanî ev rewş xerab bûye rewşa aborî gelekî xerab bûye li hemî Sûriya û bi taybetî xuyayê li va bajarê ku berê hewadariya wî dikirin hevalê wî bûn yanî eger em bêjin sahil cem elewiya an jî durzî durzî ti carî neketin şoreşa Sûrî de yanî bi rengekî ji renga wek yanî herêmeke aram bû jêre wekî dijê herêma wî ya elewiya. Îro rev her du li dijî wî derkevin heta rewş gelekî xerab bûye. Yani ev xwe opozisyon heye ev jî ketin refa opozisyonê de îro ro li dijî wî. Belê. Belê diyar e mêvanê me Hemdo Yusuf kêşeya xwe problema xwe înternetê temam nekir û hê jî nehatiye. Carkê derbas bû bes kamîra wî girtî bû ez hêvîdar im ku li me guhdar dike. Baş e. Em têne xala xwe yê duduya. Belê fermo. Em ê derbazê xala duduya bibin. Xala duduya jî em dizanin heftekî 10 roj berê niha Wate behsa Hemdo kir, Hemdo hat. Hema mislava Baş, ava hat ser sera ser xêr hat. Xêr hatî. Baş. Xêr hatî. Te xêr hatî Hemdo can. Baş. Birêz Hemdo belê tu hatî me mijara ewilê temam kir. Hema di vî navbenî de em em ê derbazê mijara dudiya bûn lê hê me dest pê nekiriye. Mamoste Elbaqî hema bi qasê du deqey mêvanê me bide nasîn em dewam bikin. Belê. Gelekî baş e. Mêvanê me yek dua me got Hemdo Yûsif ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye ji bajarê Hisiça li ji dayik bûye sala 1964 a. Ew jî di nav malbetek bêjin hemî siyasetmedar bûn, di siyasetê mijûl dibûn û komünîst bûn. Lê belê hezkirina ew hizrê netewî li cem wa jî xurt bû digel komünîstiyê. Ewî xwendina xwe di warê elektrîkê de xwendiye di enstîtuta di enstîtutê de di sala 1986 tewa kiriye. Sala 2005 ew digel Şehîd Mişal Temo xebatek baş kirin da ku şepola pêşerojê damezrînin. Ew jî partiyekî heye hetana jî heye li Tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistan. Piştî şehîdbûna Mişal Temmo ew bû cîgerê serokê Bîroya Peywendiyan di şepola pêşerojê de. Paşre bû nûnerê şepolê bû nûnerê şepola pêşerojê de di sê kongerên li dervî welat di dema şoreşa Sûrî de. Sala 2015 giha Elmanya wek mirovekî penaber. Sala 2016 wî û hevalên xwe kongerên xwe li dar xistin û ew hilbijartin wek nûnerên partiyê bo Ewropa Rojava. Ta sala 2018 piştre dev ji partiyê berda ji bo sedemên taybet. Îro ro çalakvanekî siyasî ye, dîsa karê xwe yê siyasî berdewam dike, nivîsandinên xwe belav dike di riya rûpela xwe li ser Facebookê, wekî dijî endamê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê. Kek Hemdo carek din te bi xêr hatî. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be. Lêborînê dixwazim, bi rastî min li we guhdarî dikir û bes Vî bernamecê ji min digot tê bê kemîre û bê megrefon derbas bê. Ê bê megrefon û bê kemîre ez ê çima derbas bim? Belê. Ez ji te dixebitîm heta ku me ev mesele çareser kir ji ber wilo zexirî. Belê dubare tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê Piraniya bînerê me temaşevanê me cenabê te nas dike ji ber ku cara ewlê nîne eva cara dudiye tu dibî mêvanê me divî Wala bawer em cara siyayî belkî hoye. Cara siya belê. Cara siya. Tê bîra min e. Ji bo wî jî xerîb jî nîne. Tu bi xêr hatî. Eger te gudariya me kiribe Belê. Li ser pirsa me ya ewle eger tu dixwazî tiştek bêjî pirsa me ya ewle ev bû çavpeketina li gel Beşer Esed û bandora wî li ser gelên Sûriyê serî da ji me ji bînerê xwe re got çendekî berê kanalekî erebî Sky News bi Beşer re bi hevpeyvînekî çêkiribû û dû hevpeyvînî de jî Beşer behsa xwe û siyaseta xwe û pêşeroja xwe kiribû. Eger cenabê te guhdarî kiribe dixwaze li ser vê mijarê tiştekî bêje, kerem ke bêje, eger na em ê derbazê mijara dutiya bin. Ez ê bi kurtayî bêjim ji ber her du mamoste xweşik şîrove kirin. Bes ji bo ku em jî hepkî wilo wek ronîkê bidin vê meselê ji hêla ku zawiya ku ez lê dinerim, ji qorziya ku ez lê dinerim. Kerem Bi rastî meselê rejîmên siyasî di alemê de ji demê berî zayina Mesîh, berî zayina Îsa ibn Meryem ji wê çaxê de alem di beş in, hêla xerbî û hêla şerqî yanî em bêjin hêla aliyê Roma û hêla aliyê Mezopotamya. Ji destpêkê di mintiqa şerqê demokratî tê tune bû. Ê hakim ê ku dihat bi qeweta şûrê xwe dihat û layê wî dewsa wî digirt. Yanî demokratî tune bû. Digiya dereca ku û xwe didîtin wek xwedan, wek ezdan û divê xelk ji wan re îbadetê bikin. Cudayî vê meselê li Roma, li Roma Qeyser ya yan jî ê împerator dihat hilbijartin. Meclis-i Şiyûx li Roma hebû wê ji wê çaxê de. Anan dibêjin di van di serdema nuh de li Amerîka li deverî din Meclis-i Şiyûx heye. Wê çaxê berî guhîn Îsa çêbibe Meclis-i Şiyûx li Roma hebû. Ê hakim ya împerator dihat hilbijartin û gavê ku dixwest ji pêvajoya demokratiyê derkeve wî radikirin. Mînak heye ana bûyê wek wek mînakê ji xelkê re mesela Brutus û Lolius Qeyser. Brutus û Lolius Qeyser hev her du dostê hevdû bûn yanî bes Brutus endamê Meclis Şiyûx bû. Gavê got dît Meclis Şiyûx gavê got dît ino wê Qeyser ji hêla ji riya demokratiyê derkeve û bi alî diktatoriyê diçû û şexsiya wî serfisiya wî serfisiya wî gelkî xurt bû. Li hevdû rûniştin û şêwra xwe kirin û divê em wek înqîlabekê lê çêkin. Înqîlaba wê çaxê çi bû ku em wî bidin kuştin. 41 endamê Meclis Şiyûx yan bêjin ê parleman li hevdû rûniştin ku em ê bes derbasî civînê bibe em wî bikujin. Dostê wî Brutus got ê be hûn ê bihêlin ez ê dawî be tîbar dostê min e ji ber dostê min e ber ez ê dawî bim. Hêviya wî hebû qey nû belkî bimirim berî ku kêra xwe lêxînim. Lê tevûlo jî sax ma hetanî ku Brutus kêra xwe lê xist û ew kuşt. Û ji bo mejdê ku evaya ji bo mejdê Romayê. Yani gavê jê ku heta enta ya Brutus heta ti jî ya Brutus ez kuştim. Ku evaya ji bo ji bo xatirê Romayê. Xelkê qedrê welatê xwe digirtin, di ber welatê xwe şer dikirin. Ji bi erebî em jê dibêjin tebeqtin nubela ê herî gewî ê têr ê godigiyan desthilatdariyê wan jî dîfaa ew berevanî di ber desthilatê dikirin ku ev desthilatdarî ji xelkê gişa re be. Rast hevdû parçe dikirin, tebeqenî jor, tebeqenî binî lê demokratî hebû. Ê Beşar el Esed jî serokê me ji miletê şerqê yî. Yani gevê ku bavî wî dibêje dibê îlel ebed ya Hafid el Esed evaya mesela hebûnê yê û insan ku wek Xwedê bimîne hetanî dawî îlel ebed yanî bûnxelet bimîne. Evaya noek ji fikra ezdaniyê serok dibe ezdan dibe Xwedê. Fe gavê ku ev rojnamevan tê vê pirsê jê dike û her tiştî dixwe hustê xeynî xwe de xwe dibîne yanî wek însanê ê ku herî paqij ser miletê xwe re ser van bûyerê ku çê dibe destî wî tê tune yê însanekî gelekî paqij e wek krîstalekê wek camekî paqij e lê ê ku tadê dikin kesnî ji derve hatine ji alemekî din hatine ji felekekî din hatine ser vê seqafetê ser vê rewşenbîriyê rabûne. Hemû serokê Şerq el Ewsat ê Rojhilata Navîn ne Beşar el Esed. Ji ber wilo jî gavê got tên rakirin, bi xwînê tên rakirin û welat jî xira dibe. Yanî ev diktatoraniya çawa dikin? Dîrokê dişewihînin, xira dikin. Û jiyana ku ew jî tê de xira dikin û musteqbelê roj pêşeroja welatê wan jî ew jî xerakirî ji ber ê ku bê wê ser welatekî xerabe bê tiştekî ava bike. Saeta we xweş be. Belê gelekî spas. Em derbazê mijara xwe yê duduya dibin. Mijara me yê duduya jî deh roj ya jî çend roj berê niha ewekî Amerîkî Wezareta Xezîneya Amerîkayê ji ber zordarî bi ewkê dibêje wisa tarîf dike dibêje ji ber zordariya ku ew grûbên terorîstên ku girêdayî ewkên Tirkiyê ne ku artêşa azad dibêjin ji wan re ewana li xelqên Kurd gelekî eziyeta kirine ji bo wî jî wana ceza kirine. Û elbet ava li wê di nav xelqê de jî, di nav siyaseta der û dora û nav Kurda de jî behsa viya zaf tê kirin. Lê pêşiyê em dikarin bipirsin. Yanî gelo ev grûbê terorîst cara ewilê yanî ev ava sala dawiyê ye ku li Kurda eziyet dikin. Em dizanin ku ji roja ku Artêşa Azad çêbûye heta niha eziyeta wî li li Kurdistanê taybet li Efrînê ji hetê xwe derbas kiriye ku dinya hemî jî viya dibîne lê baş e dîsa jî em bêjin baş e direng maye lê dîsa jî bêjin baş e ku va Amerîka ceza daye wan her du grûbên ku girêdayî Artêşa Azad in, yekî jê Silêman Şah grûba wî ye ku jê re wisa dibêjin, yekî jî Firqeya Hemze ye. Em dibînin her roj wisa ne, do jî dîsa li Efrînê du hebar revandine, yekî kuştine, yeka dinê jî haya wî kesî jê tune. Ev her roj li welatê me dibe. Û wextê ku cezakî wiha jî tiştek wiha jî dertê hinekî kêfa me jî tê lê ez ê ji we bipirsim. ji birêz Şêrko bipirsim. Yek ev cezadan di nav xelqê de çawa tê hesibandin? Aliyên siyasiyê me yê Kurdistan, ê Rojavayê Kurdistan viya çawa dinirxînin? Eger bikaribe cenabê te van herduya şîrovê xwe li ser bike, van herdu pirsa gelek baş dibe. Niha ya pêşî ev ne cara pêşî ye ev xizana Amerîkî wekî ceza didê va grûpê ne. Berî niha jî wextê Trump de ez dibêjim 2015 bî dîsa welê ceza kirin di dîsa di grûpê wa ba rastî nayên bîra min kî bîn ma hingî gelek in xwedê wa kêm kê bes di doj wa dîsa ceza kirin. Yanî ev ne care pêşî bî yanî. Bes hingî gilî çûn ser va. Niha ya pêşî ev grûpê wa em nikarin bêjin wela Hemzet grûpik tine ye. Yanî wextê em bêjin Emşet û Hemzet yanî ev ji xwe weke flêrtal e yanî weke gotî erê ne yek tine ye ne grûpik tine ye. Ew ew xwe dibînin grûpik tine. Bes warê emelî de ne welê gelek grûp in, gelek milîts in yanî. Ev milîşyatên ha her yek biye ji xwe re dikanik vekiriye û û tîcareta xwe dike yanî. Ev kesên ha gelek gilî ser wa çûn. Yanî gihiştin îtîlafê meselan ev gilî diviya bihatin çareserkirin. Yanî her hewl dan û hewl dan taliyê weke banga xwe gihandin Amerîkiya jî yanî. Amerîkî taliyê ev biryar standin gotin em qebîl nakin em em hertim yanî em ê li aliyê ew insanê ew kesê Sûrî bisekinin heqê wî heye bijî bê tirs û bê yanî bê kuştin û bi rehetî û bi aramî. Bes ev ne welê ji xwe de hatiye. Yanî ez rastî dibêjim tişta min bihîstî rolek ya îtîlafê di vê meseleyê de hebî yanî. Biriya îtîlafê deng giha baştir taban giha. Taban hevalê me yê Encûmena Niştimanî Kurdî jî yanî ewa jî gelek giliyên xelkê gihandin îtîlafê û bi wê riyê deng giha Amerîka jî yanî weke de wê fişarê li wa bike. Taban ji alîk dî ji aliyê siyasî em nabêjin Amerîka wela kula me xwariye û ber me ketiye. Ne bes welê ye. Yanî Amerîka çi bike berjewendî ku wê tê de tune bê nake yanî. Ew bizan bê tişkî bike piştî 15 sala vê qizinçkî jê bike belkî bike. Bes ti carî me nediye Amerîka tiştik kiriye welê yanî wek Tirka gotî kêf oçin yanî welê ji keyfa xwe yan ji merdîtiya xwe. Amerîkî yanî madam madam rehmetiyê Barzaniyê nemir got behweriya wî nedihat Amerîkî. Em ê çima behweriya me bi wa bê? Em nabêjin ino wela Amerîkî seb xatirê em Kurd in û guneh in û enzam çi ev tişt kir berjewendiyê we jî hene. Yanî wextê yek bixwaze hinkî fişarê li welatkî bike yan cîhetkî bike nikare wî welatî yan wê cîhetê vê enda yanî ev kesên girêdayî wê mumkin e wa bîşine bi wê riyê yanî. Yani ez bînim na meselek Amerîka mewqifê wê baş bî alem gelek keyfa we ji vê meseleyê re hat ku ev ceza hatin cezakirin ev herdû taban hemî jî heqê wa heye bên cezakirin ev kesên yê muxalefê dikin Bes Amerîkî jî berjewendiyê wê di meseleyê de hebîn, berjewendiyên siyasî belkî neyê îro bin, bes yanî belkî piştî demekî yanî pîlanên wê hene piştî demekî ew berjewendiyê wê bên berdestê wê. Belê gelek spas ez çim ba mêvanê xwe yê dinê Hemdo birêz Hemdo cenabê te çi dibêje ji bo vîya va va ma birêz Şêrko dibêje Amerîka ye planekî daniye li gor berjewendiyê xwe gavekî avêtiye ew dibe ku îro derkeve pêşiya wî jê sûdê bigire dibe ku deh rojê din be lê di vir de Ez dixwazim yek dîsa pirsa ku me ji birêz Şêrko kir, wî pirsî ji cenabê te jî dikim. Di vir de aliyê me yên siyasî yên Kurdî. Çi dibêjin, çawa dibînin? Di du xelq çi dibêje ji vê re? Belê. Destpêkê wek mirovekî Kurd û wek mirovekî di vê cîhanê de hij aşteniyê dike û hij aramiyê dike. Ez dibêjim spas ji bo Amerîka bo ev biryara derxistî van kesa seze bike. Welo û bi derengî ev mesela hat. Ji ber gelek guhertinek demografî çêbû, gelek namûsê xelkê berbat bûn, gelek milk û malê xelkê wêran bûn. Qonaxek dirêj têr derbas bû û xelk gelek hatin êşandin tê de. Hema a bûyera herî dawî a ku mezin mesela Eyda Newrozê û mala Pêşmerg çar zilamê wan hatin kuştin. Kesnî pîrekê wan maşallah pêşmerg bûn. Pîrekê wan derketin diştexilîn mêrxasî kewt ser hebû bi rastî. Yanî belkî ev kesê ê ku em ji dervê Efrînê belkî me nikarîbû ser malperê xwe em wek wan van vî rengê tûj em biştexilin bi rastî jî yanî. Fe silav ji giyanê wan şehîda re û spasî jî ji bo Amerîka. Lê ez dibêjim ino Amerîka kengî van biryara distîne. Van biryara distîne gavê ku dixwaze destwerdanekê di herêmekê de bike, di deverekê de bike di alemê de, dewlet be, herêm be, dezgeh bin, rêxistin be, bi sedema mafê mirova wê destwerdanê bike ya bi sedema meseleyê çekinî kîmawî bin ya meselena terorîstê bi vê sedema hem biryara biryara derdixe ji bo ku destwerdanê bike. Ez dibînim avaya destpêkê ji Amerîka re ku destwerdanê di hêla xerbî Firat bike ev hêla ku ev herêma han a ku bi taybet herêma Rûsyayê mentiqet nifûz Rûsyayê em dibêjin. Desthilatdariya Rûsya tê de ye. Tev hevalbendê wê heger Nîzam be, heger Îran be. Û ew herêmaya hevbeş e. Hinek jê destê Rûsya de ye, hinek jê xistine destê Tirkiya de. Ez dibînim di vê derfeta han de, di vê wextê han de gavê ku Amerîka vê biryarê distîne, ez ji mesela tevgera wênî leşkerî a di mentiqê de gişî cuda nakim. Ev qeweta ku eskerî a ku tîne mentiqê, Tîne herêmê, Amerîka dixwaze heybeta xwe vegerîne, dixwaze serweriya xwe vegerîne ser mentiqê û bi xurtanî û nûva ezemê ji ber projenî mezin li pêşiya wê hene. Ev qeweta ku aniye Rojhilata Navîn ne ji bo hinek melîsa aniye, ne ji bo xatirê Hemzat û Emşat ya hinek melîsê ê ku di bin siya Îranê kar dikin. Ev qeweta aniye kare dewleta pê biherifîne. Ji hêla tenka de ê guanî debabe yanî muderraat em bi erebî jê dibêjin tenk û ê guanî herêmê hetanî berî heftîkê 1700 tenk anîbûn. Lê gavê em vegerin dîrokê gavê ku di 2003 de rejîma Saddam rûxand 3318 tenk anîbûn. Yanî zêdî nêvî anîye. Ev qeweta han ji xeynî ku îro jî di vê dema han de hemlik tayîrat qeyika a gora ci teyara bafiroka yek di jî ew jî hatiye mentîqê. Ev qeweta mezin ne ji bo van melîsa hatiye. Fe ez dibînim ev biryara ku di vê wextê de gavê ku Amerîka vê biryarê distîne haziriya xwe dike ji bo projenî wê hene ji bo xerbî Furat, Rojhilatî Furat. Amerîka Nigê wê li Rojhilatê Furat heye di Minbic de. Tirkî zêdî carkê hewl da ku êrîşî Minbic bike ya Minbic ji destê meclis ew em dibêjin Encûmena Leşkerî ya Minbic derxîne. Ne Rûsa qebûl kir, ne Nîzam qebûl kir, ne Amerîka qebûl kir. Ji ber gavê ku dibe Encûmena Leşkerî ew taybet bi Amerîka girêdayî. Qeweta PYD ya em jê dibêjin Li cem me Wehdat Himayet Şab, PYD ya yan jî YPJ. Ê di wê dekê di bi ser Amerîka girêdayî meclis li eskerî ya Munbicin. Fe nigê Amerîka li Xerbî Furat heye û di berê de jî Amerîka zêdî carekê wek projena daxuyanê kirin daxist holê û rêveberîk hevbeş çêke di neqeba di navbera Rojhilatê Furat de û Rojavayê Furat de. Wê çaxê bi ser neket, zêdî carkê hewl dan, bi ser neket. Bes îro qewetekê tîne û ev biryara gostendiyê ji bo mafê mirovan û sazkirina van her du melîsa êm ez dibêjim projak mezin pêşiya Amerîka heye û jêr hazir dike û ew jî yasa xwe qanûnî yasa xwe di duxyanê kirin û nûva mafê. Maf destê min de heye ez karim derbasî herêma Rojavayê Furat bibim bi sedema mafê mirovan. Belê. Belê gelekî spas. Ez têm ba mamoste Elbaqî. Mamoste Elbaqî me gudariya her du mêvanê xwe kir ez dixwazim gudariya cenabê te jî bikim di vî mijarî de. Yani cezakirin helbet belkî ji bo wan her du grubên terorîst ya jî grubên din ên terorîst balkêşiyekî be ya jî tiştekî usûlî be û derbas bibe biçe. Lê di wê de wek her du mêvanê me jî behs kirin yekser bala meriva dikişîne. Ev siza ne li wan her duya ye, belkî li wan dewletên ku li piştgirê wan in, çav ewkekî beramber wan e, binêrin hûn li vir in, eva merivê wan e, we destê xwe dirêj kiriye, ê we jî hûn ê heta û heta li vir nebin, hûn bizanin ku em li vir in, bira haya we ji we hebe. Gelo mesajekî wisa tê de heye û ji bo kîja dewleta? Belê rast e eynî ev bersiva min bû min ê bigotana. Îro re ew bi xwe signalek bo Tirkiyeyê. Yani yekser bo Tirkiyeyê ji ber Tirkiye ew watparêz e. Ew piştevaniya wa dike her wekî dîja ke dewleta Ereb mesela wek Qeter hebe ew para didiwa û çeka didiwa ji jêrê jî re yê ev grûp her du grûpê ha Hemşat û Hemzat pêşeroja wa wê ne baş be. û kare sîgnalekê dide heta rejîmê jî yê rejîma Beşar el Esed heger pêşerojê gazinê te ji va her du kayê em va karin va tune bikin ji bo çareserkirinek siyasî çêbê bi pêşerojê. Bêguman yanî ev ev keftlefta ku çêbû an sezeyên ku ser her du grûpa çêbû ev xwe li ser sê şexsa bû. Navê yê yekem Mihemed Casim yê Cêrba Baba Emşe û yê duwa navê Seyfidîn Polad Ebûbekir yê Hemzata yê û birayê Ebû Emşe navê Welîd Hisên e. Her sî kes ji ber perê we xuyayê gelek henin û şerîkak ya siyara navê El Sefîr ya wa heye ew seze danîn ser va her sîka. Bêguman yanî mesela wek ku her du hevala jî got ev ne ji ber xwe tê ne îtîbatî tê yanî min îro xwend gelek saziyên civaka sivîl yê navnetewî li hev civiyanin dibêjin gelek raport ji me re hatinin ji saziyên civaka sivîl wek wekî din jî tevgera siyasî ya ku çêbû ji aliyê ENKSê ve bi diriya îtîlafê de dema ku çûn Amerîka hertim ev gazin dikirin digo ev grûpê hanê erên yanî tên hesebandin ser opozisyonê lê berê destê xwe kar dikin karin xerab dikin derheqê miletê me miletê Efrînî fe ew hemî tişt hatin ser hev Amerîka got na bilo bes e yanî ew Yani ev jî berbiçav stand lê belê wego we jî kerem kir bercewendiyên pêşerojê hen bêguman ji bo Amerîka karibe ew heger çareser bike hertim ez dibêjim çareserkirinek li Sûriyê çêbibe destê Amerîka de be. Tu carî ne Rûsya û ne Îran nikare çareserkirinekê siyasî gelemperî ji bo hemî netewên pêkhatiyên Sûrî pêk bînin pêşerojê de. Ev rengê haneke wego me sîgnalek ji bo Tirkiyeyê indirect û karibe jî îtîfaqek di bin maseyê de bi Tirkiye re bike û em her du grûpê ha ji nav opozisyonê derxin an jî wa tune bikin ji opozisyonek yanî moderat bimîne heke erebê sunna bin karibe di pêşerojê de ew û rejîm li hev bikin karibin hikûmetekê dirust bikin û çareserkirinekê siyasî li darxin. Ez bawerim wê ev bawerî hebe. Berî ku ez temam bikim hevala me Fatma pirsa kiribû ez bawerim kek Hemdo bi bersiva wê de ez bawerim pirsa me jî pêşerojê de piştî wê ser tevgera tevgera eskerî û ya bi hêz îro li Amerîka li herêmê ka çi çê dibe em karin ser wê carekê dî biaxivin. Di mijara me de heye. Belê mijara me de heye. Hevalekî ez bawerim navî Bedran Acer dibêje ew jî hevalê me dabû gotibû bê guman kîja dewlet kar dike bê bercewendiyên got bercewendiyê xwe ber bi çav destîne. Bê guman yani îro ro Amerîka li vir ne ji bo xatirê çavê me û kilê çavê me Kurda an jî heger bahanekê wek mesela dibê Daeş Îro em bi ser DAIŞ'ê em karin paş re biaxivin. Mesela DAIŞ'ê wek bêjin gotinek bi ereba heye dibê bismar cuhe. Her wer pirsa mîxê xwe dike. Mesela mîxê xwe li wê dalqîne. Mîxê Amerîka DAIŞ'ê fe ser wê jî biaxivin. Belê. Belê. Belê gelekî spas. Bes min dixwest tişkî bêjim mesela bigurî bigurî. Mesela helwesta PYD çi ye derbarê vê meselê, helwesta ENKS çi ye, helwesta millet. Yên din jî belê. PYD bi rastî kêfa wê tê dibe, tiştekî va ye. Me wer digot ev teror in, vay tadên milletê me dikin. Ji loma va hatin cezakirin, ew bi xwe kêfxweşbûna xwe dide. Heta hevalekî wan nivîsandibû digot ev tiştê ku dema ku Amerîkan tên cem me herêmê em ve em va ji war dibêjin. No kesê teror tadên milletê me li Efrînê dikin fewa uqube bikin, wa ceze bikin. Yanî ew dixe vê qinciyê jî dikin qinciya xwe. Lê belê wek ku heval Şêrgo got ez bawer im ENKS'ê karekî baş di vî warî kir. Dema ku diçû Amerîka her tim ew jî raportê xwe pêşkêş dikirin. Di erê hevalê me in me yanî li ser me tên hesê bi navê Tîlafê lê belê karê xwe bi serê xwe dikin, karin teror dikin. Yanî wek heval Hemdo jî got yanî texya demografî çêkirin, diziya xelkê kirin, destê xwe danîn ser milk û mewdanê wan. Yanî heta îro karên kirêt gelekî tê kirin di riya va grûpên çekdar. Belê. Belê gelekî spas. Eger gotinên din ê mêvanê me li ser vî mijarî tune be em derbazê xala xwe yê sêya dibin. Diyar e tiştekî din tune em derbazê xala sisêya dibin. Xala sêya rewşa penaberên Sûrî yên li Tirkiyê me nivîsandiye. Ê we jî cenabê we jî dizanin ku eva demek ye ya jî ji destpêkê heta niha Tirkiye penaberên ku ji Sûriyê çi Kurd çi Ereb çi êdina hatibûn li dij dewletên Ewropa wekî ewkekî ji xwe re bi kar tanî ji wan berjewendiya werdigirit lê di vî dawiya ha de êdî ew rê rê jî hêdî hêdî têne birîn û nêzîkî sal û nîv du sal e Tirkiye hêdî hêdî bi dizî ya jî bi eşkere bê qanûnî wan penaberên ku ji Sûriyê hatine dibin li der û dora Efrînê ew ciyê ku çêkirine li wan dera bi cî dikin li wan dera bi cî dikin êca li wê rewşa wan çi ye em ê li ser wan biaxivin. Tê gotin ku do Wezîrê Karên Navxwe yê Tirkiyê ku navê Elî Yerlîkaya ye do beyanekî daye dibêje li Tirkiyê bi giştî 3 307 882 koçberê Sûrî hene. Dibê evana jî bi qanûnî li vir ji bo demkî li vir dimînin. Sibê roj ku welatê wan ew bû dê paş ve biçin. Em dizanin ku ji van gelek wan a hemwelatî jî bûne hemwelatiyê Tirkiyê jî. Lê diyar e ku Tirkiye jî xistiye serê xwe û di nav Tirkiyê de jî penaberên ku ji Sûriyê hatine bi rastî di nav siyaseta Tirkiyê de haya we ji nêzîk ve jê heye ji bo hilbijartina herî alîkî ji xwe re xiste berjewendiyekî xiste ewkê propaganda xwe niha hilbijartin jî xilas bû êca êca niha niha hemî bi hev re dixwazin ewana ji wê der bixin ji ber ku êdî ji Ewropa jî tiştekî ji wan re nayê di mesela ewka de her çend mesrefa wan penaberan belkî du qatê ku ew tê behskirin ji Ewropa perê wan digirin çimkî ji bêrika Tirkiyê tu tiştekî naçe ji bo wan penabera em dixwazin ku ku temaşevanê me wî jî bizanbin. Îca eva demekê bi dizî bi eşkere bê qanûnî ew ka derbas dikin dibine li li mintîqeyê ku ewana diyar kirine Tirkiye bi xwe diyar kiriye li wê bi cî dikin bes dixine hundir û bê nan û bê av û bê elektrîk û bê nizanim çi herin çawa dijîn bijîn. Rewşa vana li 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 Sûriyê jî wiha ye û li li Tirkiyê jî ku ku em dizanin rewşa wan çawa kê çawa dijîn û helbet xistine dijminên xelkên herêmê jî xelkên Tirkiyê jî Penaberên Sûriyê xistine dijminê wan jî wek dijmin êdî li wan dinêrin, dibêjin nanê ku ew dixwin ê me ye, ew dixwin ciyê me de. Werhasil rewşekî xirab dane penaber, çi ewan kesên ku tînine Sûriyê û çi kesên ku niha li Tirkiyê ne ya jî li Herêma Bakurê Kurdistanê ne, rewşa wan xirab e. Bi dîtina we ev ê ev ê dê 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 ev bandor çawa wek wek cenabê we hêja demek berê jî behs kir Beşer Esed jî naxwaze ew werin ji ber ku dibêje ku ew werin dê bibine belayê serê wî dê birçî bimînin rabin tişta bikin ew jî naxwaze ê ku koç kirine ji ber ku ne Beşar qebûl nekirine sîstema Beşar qebûl nekirine derketine ji wê çûne sibê dixwe ku bizvirin ew jî dibin opozisyon ji bo Beşar ji wî alî ve jî Beşar jî wî naxwaze ez dixwazim ji birêz mêvanê xwe Şêrgo bipirsim dîsa rewşa penaberên ku tên li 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 herêmên Sûriye, Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê bi cî dibin, rewşa wan çi ye, çi derd û kulê wan heye, çawa dijîn û û ji derve de çawa tê xuyakirin? Niha ev proje ya ya Serokê Tirkî Erdogan yanî proje kevn e çend sal e behsê dike bêje ez ê 1 milyon Sûrî vegerînim Sûrî. Vêca behsa 240,000 famîlye dike yanî aîle wa vegerîne yanî teqrîba 1 milyon insan ew dibêje ev kesê vê vegerin jî vê bi dilê wa be yanî yanî vê bi dilê wa be bi rumet gelek vegerin. Taban me gelek çîrok seh kirine ku kesên zorê warê kirine û hinek hene heta ser sînora hatin kuştin jî yanî. Yanî bes ev îro ne ev siyaseta îro e yanî ku xelkê bi hezara bigirin û bi zorê derxin sînora çimkî ev proje bê Sûrî jî nabe. Yanî Erdogan jî zanê ev proje bê ku hikûmeta Sûrî re Beşar re nikare tenê bibe serî yanî. Vê cihê ne aramiyê be yanî niha milyon famîlye bin û 2 milyon bin. Wextê hikûmet yanî weke niha îro çavê yani wek gotî navdewletî de Sûrî Beşar Esed serokkomar e yanî ew e serokê Sûrî û Sûrî hikûmetê ku wê heye dikarê bêje yanî ew ê wî bihanê wî qanûnî jî hene yanî. Yani tu nikarî xelkê Xûtayê meselen yan Şamê bînî bavêjî Efrînê deynî. Yan tu bavêjî deynî ser sînorê Minbicê. Ya yanî divê her kes vegere bila her kes vegere mala xwe cihê xwe eger mala wî mabê. Ew dibêje em ê xaniya ji we re ava bikin 500,000 xanî vê ava bike ji we re. Bes ev xanî hemî li kî de ne? Hemî li bakurê Sûrî ne. Yani tu mesela ez bêjim dilê wa mesela ser milletê Sûrî be tu dikarî 100,000 xanî kî li Xûta jî ava bikî yani wê de jî xanî xirabî ne. Ne hemî bibe yani mumkin e niha di dîtin hene ji vê meselê re yek ji wa ser ku yani ev intixabatê hilbijartinê Tirkî ser ku xilas bîn jî bes divê Erdogan wek sozê xwe yê dayîn xelkê xwe lazim e bibe serî. Yani nikare ji bihêlê welê beredayî mesela penabere û wa vegerîne Sûrî. Çimkî soz daye milletê xwe ew kesê wî hilbijartîn. Erê propaganda tê de hebî wê demê de bes pay wê re jî vê xelkê wî pay wî bikevin. Bêjin ev te got ez ê milyon yek Sûrî derxim û ne cihê ew ê ne yanî li Tirkiye de hingî hingî şerê we hat kirin yanî bi aliyê civakî û siyasî û der yanî rewşa we xirab e aslen Tirkî de yanî rewşa we xirab e. Vêca vê bêjin Erdogan ev te soz da me û ev hêl vê dêne yanî ka te got ez ê milyonekî derxim. Yanî ev hinkî vê dîtinê dibêjin. Hinek dî jî dibêjin ne ew dixwaze tamponkî çêke ser sînorê xwe û guhertinek demografî bike. Nikare guhertina demografî bike bê bê alîkar bê Beşar re yanî. Divê alîkarî hebe nava de. Tenê nikare wê bigihîne serî. Ev dîtina min e yanî. Ez dibêjim ev meselek mezin e bê tu bêyî. 500 însanî meselen tê ji Şamê û Xûta û hawîdorê Humsê û Enzamçê tê bê wa deynî Minbicê vê ne gelek tiştek rehet bê jê re yanî. Ji wê yekê divê ew ew bi xwe jî îşareta didin dibêje ev tişt divê nav me û hikûmeta Sûrî de bibe yanî. Yanî hikûmeta Tirkî bi xwe vî tiştî înkar nake yanî. Dengê te û girtî bû kak Mêrza. Dengê te girtî. Belê gelek spas birêz Şêrko ez ê bêm ba meyvanê xwe yê dinê ba Hemdo Yusuf helbet cenabê we jî rewşa penaberên ku ji Sûriyê hatine Tirkiyê ji nêzîk ve dizanin û em dibînin ku ji Tirkiyê jî dixwazin birevin her roj li derya her carê gemiyekî ya jî keştiyekî nuq dibe û tê de nêzîkê sed, 150, 200 kes tê de dixeniqin û em lê dinêrin hemî jî 80% notê wî xelqê me ya jî penaberên ku ji aliyê Sûriyê ve hatine ewana ne. Mixabin eva bi xwe yanî ev bûyer bi xwe nîşan dike ku penaberên ku hatine Tirkiyê nerehet in. Ciyê wan teng e li wê, li wê nikarin bijîn, radibin bi milyonan pere, bi hezaran pere didin ku wana bigihîjin xwe bigihîjin Ewropa û tên di avê de jî dixeniqin. Eva bi xwe diyar dike ku rewşa wan li Tirkiyê bi çi awayî ye û Tirkiye jî dibêje û xelq jî her ro wana dinivîsîne. Bi dîtina te yek û Ewropa jî viya dibîne. Ewropa jî viya dibîne û Ewropa dibêje hej te re pere neyne baliyê me de. Ew jî wisa ew dike û Tirkiye pere jî digire ji wana. Dê dê ev rewş û wextê ku bên li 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 aliyê Sûriyê jî li binê xetê jî cîkî ku ew bi xwe bikaribin rehet tê de bijîn jiyana xwe bidomînin ew ciya jî tune ne. Wek birêz Şêrko jî got dixwazin tampon çêkin lê tampon ew xelqê ku tu bi bi zorê bînî daynî wê derê ew ê ji te re çawa tamponî bikin? Eva jî nakokiyek ye ji bo Tirkiyê. Cenabê te çawa dibîne? Yani ev ev nakokiyên hana ya jî ev rewşa hayê penaberan çawa ne û dê çawa be? Yani heta ku biçe ha? Belê. Em ez dixwazim di vê meselê bi du tişta girêdim. Em Kurdê Sûriyê bin serxet û binxet. Ez ê vê mijarê bi mesela serxetê û binxetê girêdim. Tiştî hene bi serxetê girêdayî û tiştî hene bi binya xetê girêdayî. Tiştê ê ku bi serxetê girêdayî bû dema gavê ku hilbijartin ya çêbû ê dijberî Erdogan derketin xwestin mesela penaberiyê bikin mijarek ji bo hilbijartinê. Terefê di jî Erdogan jî divê ew jî ji bo ku xeterê xwe biparêzin derkevin û wan jî ferîqî wî jî ev mesele bi kar anî. Bû wek mesela rewşenbîrîkê wek seqafetekê di nav wan de. Lê tiştê ku meriv bala xwe dideyê piştî întîxabata, piştî hilbijartinê ev mesele berdewam kir. Mesela penaberê Sûrî û sergiranîkê ji Tirkiyê re çêdike. Bi rastî ku meriv bala xwe bide ji destpêkê gavê ku penaber derbasî Tirkiyê bûn hetanî ana ti bargiranî ji aboriya Tirkî re çênekirine. Wek te got Elmanya tenê di carekê de sê milyar euro daye. Sê milyar euro belkî penaber malbata a penabera ku li Tirkî dor milyarek Tirkî distendin. Belkî ana hebkî bilind kirine milyarek distendin. Yanî gelekî tehde li Tirkî nedikir. Ji wan milyara hinek ji xezîna Tirkî re jî dima. Ev yek. Ya din miletê Sûrî ê ku derbasî Tirkî bûn ne nan xwar bûn. Kesnî ku kar bûn wan nan çêdikir. Wan îş çêdikir. Sûka Tirkiya leqandin. Li Stenbolê em du cara gavê got çûm Stenbolê min dît deverê Sûriya got tê de wek mesela Helebê û Şamê ji nava ji mihelata ji dikana ji her tiştî heta hinika febrîqe vekirin. Evaya aboriya yani digor Mentiqê me jî aboriya Tirkî dimeşîne ne ne li paş dixe. Gev ev kesana çûbana bes dixwarin û vedixwarin û. û tunduristiya wan ser Tirkî ba ya, xwarina wan ser Tirkî ba ya, îşê wan giş ser Tirkî ba, e wê sergiranîkê û bargiranîkê jêr çêke. Lê mesele ne wilo bû. Aneka piştî ca hilbijartina hilbijartinê Tirkî di tişt hene, tiştê ê got bi biniya xetê tê girêdan. Yek jê mesela got nu milyon penaberî vegerîne ewaya divê rêkeftinik di neqeba Tirkî de û rejîma Sûrî de çêbibe. Rêkeftinek fermî çêbibe. Ev rêkeftin neqeba rejîma Sûrî û Tirkî de çênebû negiya serî. Fe tiştê ku ez wek çavdêrekî siyasî ez bala xwe dêmê çawa dibe. Xort nê hene ew kes nî xwedî kufletin godirin karê xwe polîsê Tirkî wan digire di cî de kaxetê wan çêdike û wan çînin binya xetê. Evana kuflet nî bi dû we de ne. Sibê kufletê wan jî bigêne we. Yanê gevê ku hezar kes di vê hefteyê de derbas kirin. Hezar kes her yek pênc kuflet bi dû de bi pênc nefis ev 5000 insan der wê derbasî bin xetê bibe. Ji ber ev ê ku derbasî bin xetê bûyî kufletî û jor nikar bişuxilin. Divê xwe jiyana xwe pêve jiyana xwe birê dibibe. Ev kesê ku daket binya xetê Şixul tune, îş tune, kehrebe tune, av tune, wê çi bike, rêk tenê li pêşiya wî ye. Wê berê xwe bide karê leşkeriyê. Ji xerî li karê leşkeriyê pêşiya wî nema. Ez jî vê meselê çima girê didim, ji bo çi bi rastî li gor qenaetê me Erdogan naxwaze penaber ji cem wî here. Ji ber fêdak aboriya Tirkî fêdakê ji wan dibîne. Bes çima di vê derfeta han wilo dibe, car din jî bi tevgera Amerîka û projeyê wê nih ê ku di mentiqê de çêdibin. Ji ber Qublî Furat wê Amerîka ser du proja, du projeyê eskerî wê di herêma ava bike. Ev herêmana sibê divê bibin desthilatdar, desthilatdar ji wan lazim e. Rêveberîk ji wan lazim e. Evaya qewetek wê jêr lazim be. Tiştê ku me fêm kirî heta aneka Qesed peşdarî nabe di vê meselê de û Sanadîd jî peşdarî nabe di vê meselê de. Hesasîk heyî, hestiyarîk di vê meselê de heyî. Fe qewetek neh ji wan lazim e. Amerîka cêşik çêkir ji xortê Ereba ê biniya Furat. Navê kir Ertêşa Welatparêzî ya Sûrî, El-Ceyş el-Wetenî Sûrî, ew Ceyş Sûriya el-Hurra. Li gor agahiyê me jî mufawedat nihene û danûstandin bi Tirkiye re hene ku hinek ji Ceyşa Wetenî tev vî karê han bike. Ji ber Ereb û Kurdê ê ku di Rohilatî Furet de tev vê meşrûî nabin. Mesela kestiyar e. Feqewetek esker ji wan lazim e. Ev eskere wê ji ku de kê bînin? Ji penaberê Sûrî ê ku di Tirkî de. Ew jî hinka digirin tînin dişînin davêjin wê dekê. Ev ya ji hêla eskerî de. Ji hêla di de li gor em giş zanin li Efrînê tenê li herêma Efrînê tenê heta anaka 25 mistewtene 25 devir bajarok ava kirine evana divê xelk têkevênê. Li Girê Spî meşrûekî tê avakirin bi alîkariya Kuwêt û Qetar û hinek dezgehê xêrxwazî yê Felestînî. Evaya jî bi rengekî wek em dibêjin bi erebî meselak naam yanî meselak hûr. Meselak gelkî hûr, şehekî hûr dimeşîne. Penaber nîjêr lazim in. Divê van mesela dagirin. Vî rengê han gevê goyasîne derdixe, yasakê derdixe û ev kesaya xwedê giravî kaxetî wî ne dirust in li Cebel Tirkî. Ê gavê ku hin katîne ser ragihandinê dibê na va kaxetê me va yê, gumrikê me heye û wan dişînin. Ev li cem min qenaetekê çêdike û ji bo mesela demografî bi rengekî hesane û bi rengekî hêdî bêdeng wan bajaroka dagire û ya din şervanî jêr lazim in ji bo van projeyê ne. Miletê Sûrî ê gol Tirkî wê xweşê ji destê xwe bernade. Kehrebe heye, şixul heye, nanê wî heye, textoriya wî heye, danakev bin xetê. Bin xetê tiştin e. Divê qewetek hebe wî derxe bin xetê. Fe vî rengê han anaka teka teka xelkê digirin wan dadixin biniya xetê. Ev ê daket biniya xetê kufletî wî li jor e. Zarokî wî hûr in. Mesela yek sê çar zarokî wî heye û pîreka wî. Kî ji wan bişixule kes nikare. Fe divê berê xwe bide mesela leşkerî. Ji bo ku xwe xwedî bikin aşkî bistîne. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî ez tême bate her du mêvanê me şîrovê xwe li ser rewşa penaberan çi li Tirkiye çi jî ê ku dizvirin wana dizvirinin Sûriyê li ser wana pêşbîniyê xwe ya jî şîrovê xwe kirin. Bi dîtina te yek jê Tirkiye di vî şertî de ji bo çi wana bi zorî tîne dixewê? Anha wek birêz Hemdo ew kir tu tu ew kekwanê aboriyê li Tirkiye tune. Yani asteng ji bo Tirkiye asteng nîne ji ber ku bi xwe îdara xwe dikin, bi xwe dixebitin heta diçin ciyek ew ê ku di fabrîka de jî dixebitin eger Tirkekî bi 10 lîreyê bixebite wana bi du lîreya dixebitin. Ewa jî di berjewendiyê Tirkiyê de ye. Werhasil Tirkiye vana niha hêdî hêdî paş xwe tîne dixewê ye. Elbet em me bihîstiye û dibihîsin jî wek her du mêvanê me jî behs kirin ku li mintîqê gelekî şûna hazir kirine û wan penabera tînin dixine wê. Lê ji bo wana wek cenabê ewkê jî behs kir tu karekî tine bes dimîne ku biçin eskerî bikin. Êdî ha di grûbê terorîst de ha jî di grûbên ku ku Tirkiye û ya jî Amerîka û ya jî êdina dixwazin bikevine wê kar bikin. Û rewşa wan li her du aliya jî baş nîne. Siyaseta me Kurda jî bi giştî eger em ji bo Kurda biaxivin ewana jî destê wan de tiştekî tune nikarin tiştekî bikin. Yanî elbet ez anha bêjim ku eger PYD bixwesta wana bigirta li wê bi cî bikira dikaribû wana bikira. Ku ku 15,000 ewkên DAIŞ'ê xistiye wê li wê nobetçiye nobetdariya wan dike dikaribû wana jî li wê du zevî bida destê wan wana jî li wê bi cî bikira ew jî îdara xwe bikirina. Ew ew siyaset jî tune. Baş e rewşa vana dê çawa be? Bele. Spas kak Mîrza. Te tiştek anî bîra min berî sê sala an zêdî wilo Tirkiye hinkî li xwe nexweş anî got ev gelek penaber li cem min in û divê hûn pera bidin me û dikaribin va kesa xwedî bikim. Rêveberiya xweser zirtin dan got ev sê milyon kesê ku li Tirkiye ne bela werin herêma Cezîrê em karin wa xwedî bikin. Ew jî zirtek wilo mezin bû ne li gor yanî hinkûfê wa bû. Ez benî gelek sedem hene yanî hevalekî nivîsan got sedema aborî li Tirkiye îro aboriya Tirkiye ne baş e. Yanî kare bê jî bike behane ji bo bes berra kesên Sûrî bide. Wekî dî jî wek gote jî kerem kir rojane xelk dîsa yanî xelkê penaber li hundirê Tirkiye direvin balî Ewropa ve. Vê gazina dawî ji Brîtanya, Brîtanya ban Tirka kir ku ku rojane penaberin ji diriya Tirkî tên cem me. Ji bo wî ji bo wî peymanekî nû jî çêkirin. Du hefte berê belê. Fe ev bextê ev zexta mezin ku li Tirkî tê fe ew jî di serê Sûriya derdixe. Li vir tiştek heye dibê planek heye, planek ya dewleta Tirkî an hikûmeta Tirkî heye bo va penabera. Çi dibêje? Pênc xal in. Yek jê dibê divê em cihên tîcaretê vekin li hundirê herêmên azad nav dike vana da ku ev penaberê ku em wî bişînin karibe ji xwe re karekî bikin wir. Yani ev ev plana yekê ye. A di dua divê em xaniya ji war ava bikin. Yani hazir bikin ev kesê ku werin û herin ku. Yani divê xanîk wa hebe û îşekî wa hebe da ku bimînin. Ya sisiya divê ev ticarê Sûrî yê ku ane li Tirkiyanin bi taybet lê li Gazî Entabê perê wa gelek henin em ê wa jî bişînin Sûrî bela li wir şixul çê bikin ev kesê ku ma bişînin li wa bişxulînin li wir. A çara dibê bajarê Helebê bajarê Helebê gelek cî heye bikaribin va kesa têxin bajarê Helebê. Dibêjê peymanek di bin masê de di navbera Tirka û Sûriya çêbû rejîma Sûrî nu va kesa em qebûl bikin wa têxin Helebê de. Ji ber gelek xuyayê xanî li Helebê hene hazir in û valan in wê va kesa têxin wir de. A a pênca dibê Tirkiya wê ev kesê penaber yê ku ji Tirkî wegere Sûrî wê karibe wek wer bêjin vîzakê bidêne heger bixwaze carekê dî vegere Tirkî ehlê xwe bibîne yanî bi wilo serbestî dora dibêje heta 95 roja wê demê bidê ji bo wilo serbest bihise yanî ne eno wela bi zorê me wî şandî Sûrî na me wî şandî Sûrî me xanî jêr peyda kirî me kar jêr peyda kirî û kare hin cara jî were merivê xwe li Tirkiye bibîne. Ev plana Tirkiye yanan dibin hazir dikin ji bo vê meselê û ser dişxol ser kar dikin. Li vir çi di tê gotin, dibe opozisyon jî gelek kar dike opozisyona Sûrî, dibe ev teada ku li kesê me li Sûrî çi dibe. Divê em wa fêrî yasayê bikin, qanûnê bikin. Ino çi mafê wa heye û çi erk li ser wa heye li dema ku li Tirkiye nin. Ew jî saziyek pir mezin e navê Hîmayeyê bi erebî yanî parastin. Îro ro dibe meselê qanûnî bi qanûnê em ê bihêlin ev kesê ku hatî penaber bûyî li Tirkiye, li Tirkiye bimîne heger kîmlika wî hebe. Ji ber Tirk dibêjin dibe ev kesê ku em wa çînin kîmlikê wa tinin û bi çekekî ne yasayî ketine derbasî welat bûnin. Yani ev mesele çêdibe. Mesela dewletên Erebî dema ku gengeşe an jî danûstendin bi Beşar kirin, mesela yekem cem wa ev penaber bûn, penaberên li hersî welat an çar welata, li Libnanê û li Urdunê û li Tirkiye û li Kurdistanê an jî li Iraqê. Yani ev kesê anekê divê vegerin, bi vegerin bi çi rengî vegerin. Wek ku berî ana min anî ziman, Beşar Esed dibêje ez yekî qebûl, yekî penaber qebûl nakim, heger wû neyên învîstêra bikin vî welatî, vî welatî ji nivir ava bikin û hazir bikin paşê va penabera bînin. Ew dibê na em karin va penabera bînin û eynî di eynî demê de jî em ji war xaniya li her yek li herêma wî ava bikin. Ev mesele Beşar qebûl nake red dike. Fe mesela penabiriyê û penaberên ku vegerin bi rastî jî problemek an jî kêşek gelekî mezin e û gelek girêtkî meeqed e yek nikare bi hesanî vê meselê çareser bike. Belê. Belê. Belê gelekî spas em vî ewkî jî dihêlin eger mêvanê me tiştekî din bêjin em ê dewam bikin eger na em ê Bes Sema Ulu tiştekî tenê ez hevokekê bêjim. Kerem ke. Mamoste Abdulbaqî qala nexweşbûna aboriya kir ku hinka nivîsandiyên û rewşa aboriya Tirkî ne baş e. Bi ra jî gavê te behs kirin û ez û mamoste Mûsa em derketin bi hevdûr. Wê çaxê me got vayê 100 euro himber perê Tirkî hezar milyarek û 250 milyon dike. Aneke va li ber me li ber me li gor tiştê ê ku neşra a alemî 2 milyar û 900 faslê 715 wereqê Tirkî dike. 2 milyar û 700. Eva berî ji berî berî çend meh û berî sê çar meha hezar milyar û 250 bû anek giyayê 2 milyar û 900 û tiştek. Wextî bigiye sê milyara. Belê. Demek aborî aborî xerab e. Bêguman. Yani aborî xerab ama Tirkiye bi xwe mesrefa wan nake. Tirkiye ji derve tê, ji Ewropa tê ji wan re. Ji bo wî jî Ji ber wilo mabûna mabûna perebera fedel Tirkî dike. Ne feyda li Tirkiye dike. Ji bo çima wisa dikin em em jî nizanin. Belê. Meselak dî heye bes wilo gotinek. Berî kek Hemdo anî ziman berî du heftiya 2000 kes Sûrî vegerandin bajarê Girê Spî. Belê. Li Girê Spî xelk wadanîn wir û hew ne zêdetir. Belkî cîk ji we re peyda kiribûn. Cîk wek mehcekê mezin heta wilo sûretê wa jî derxistin hema tiştek avêtin erdê hema li wir razên û hema li wir bin. Ê got baş e, we got kek Hemdo jî got got nîvê me li vir e, hemê ehlê me li ser serxetê ne an jî li Tirkiye ne ka ev vir çawa çêbibe ku heta ne jî rewşa we gelekî xerab e û gelkî aciz bûnin heger dibêje heger kesê Sûrî vegerîn bi vî rengî bêkeramet, bêcî, bêxwarin, bêvexwarin, bêkar û nîvê ehlê we li ser Tirkiye wê tiştekî gelekî xerab e. Ji ber vê hewê opozisyon karekî baş ew dibêje em karekî baş dikin da ku ev kesê anê ke ku vegerin bela cihê wan misewger be. Belê. Gelek spas em derbazê xala xwe dinê dibin. Xala me çara ye li herêmê beramber zêdebûna tevgerên DAIŞ'ê tevgerên Amerîkayê jî zêde bûne dibêje. Bi rastî tevgerên Amerîka tenê zêde nebûne, tevgerên Îran jî û ê der û dorê din jî ê DAIŞ'ê û ê dinê jî zêde bûne. Rast e demekî berê herdu mêvanê me jî behs kirin ku li Amerîka niha hêzê xwe li wê bi qewettir dike û dinya sîlah çekemenî xistiye wê derê. Ji bo çi ye haziriyayê wî çi ye em ê niha bi hev re xeber bidin. Lê em dibînin ku DAIŞ ji nişkav de carekî din serê xwe rakir. Wek mamoste Elbaqî got li wê bizmar e, wextê ku me xwest em çin çakêta xwe li wê daliqînin ku lazim bû jî em car din ji wê tînin. DAIŞ dikare bibe sebebê ku li wê kîja ew aliyên ku li wê bihêz in li nav Sûriye û Herêma Kurdistanê jî. Sûriye û çi ye Sûriye û Rûsya û Îran û Amerîka kîja ji wan bixwaze dikare ji xwe re bixe mane wana ew bike du bombeya bavêje cîkî bêje DAIŞ kiriye û li wê tiştê ku dixwaze bi cî bîne. Bawer dikim ya jî wisa dixuyê ku dîsa anha li ser Sûriyê ya jî bi giştî Herêma Kurdistanê jî Rojavayê Kurdistanê jî tê de hinekî tevgerên nû ya jî daxwazên nû li pêşiya wan dewleta ye. Ji bo wî jî carek din dest bi van ewka dikin, tevgera dikin. Em lê dinêrin ku du roj berê niha Amerîka û PYD bi hev re ya jî ew bi hev re tetbîqatekî çêkirin li gelek dera û bihêz bû sîlahên çekemeniyên mezin ê giran yani quweta xwe nîşan dikin û bawer dikin projekî heye bernamekî wan heye ku dixwazin wana bi cî bînin. Ez ê wî ji mêvanê me bipirsim gelo mêvanê me di şîrova wan de çi ye eva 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 di pêşiya wan de çi heye ya jî dixwazin çi bikin ji bo ku ji ber ku ev tiştana jî ev bûyerana jî rû didin. Ez ê dîsa biçim ba mêvanê xwe Şêrko Egîd pêşî jê bipirsim ka şîrovê wî çi ye ji van tevgerê hayê nû re kerem kir. Niha bi hat behskirin nav iştexaliya de hat behskirin ku rewşa aborî ya zehmet di Sûrî de û Tirkî de dihêlê ku ev kesên bêçare yanî diçin digihin va hêzên wek DAIŞ û xeyrî DAIŞ. Yanî ev sedemeke îro ku DAIŞ dîsa xurt bî. Yek ji wa ev mesela problemê aborî ne li Sûrî yanî tevahî de. Ya di doyê mesela kuştina mezinê wa berî demekî te dît mesela mezinê wa hat kuştin ew Ebul Hesen el çi bî Ebul Husên el Qureşî bî çi bî. Ew hat kuştin Yê nîhatî divê bide nîşankirin ku em hê hene yanî. Ên diviya tişkî bikin welê hinek berçav bê, deng bidê ku eve DAIŞ hê maye yanî. Emeliyên DAIŞ xwe heriviye yanî DAIŞ bi heve nemaye. Belkî li vê derê çendik mabin dera dîtir çendik mabin ew hewl didin xwe bigihînin hev dîsa ser linga rabin yanî. Bes ew derbên baş xwarine di vê dema çûyî de yanî. Ez dibêjim divê em gelek weke zêdeyî hecmê wan nedin wa yanî. Erê mesela niha DAIŞ li her derî tuyî dê dest wa bikeve, tuyî dê bikaribin tişkî dikin. Yanî herin derkî fîşekî berdin vê roja dî bêjin wela me operasyonek kir, me filan tişt kir. Yanî ez nabînim ku belav bîne gelek qasî ku mîdya hinek ser wa terkîz dike ew bi xwe ser xwe terkîz dikin ya di doyê îhtîmala di doyê ku hinek terefên dî dewletî yanî weke sîgnala bidin hikûmeta Sûrî, sîgnala bidin Amerîka, sîgnala bidin Tirkî ku bikar bin em bêjin Îran eşkere yanî Îran ku dikare va kesa ji xwe re bikar bîne. Çimkî tişta xuya kirî ji wextê ev DAIŞ derketî heta niha planê Îraniya dimeşînin yanî. Û me nêzikî rojkê êrîşê Îraniya kirina. Tim bin xizmeta Îraniya de ne yanî komik we gotî nandoz e ser nandoziyê rabîne. Mesela girêdana wê teherukatê Amerîka ez bawer nakim ti girêdan nav de hebe yanî. Mesela ne çimkî Amerîka îro ev hêzê xwe anîne DAIŞ wî tiştî dike. Yani DAIŞ fırsetê kwî de bibîne vê bike. Îro fırset dest wê ket ev tişt kir. Yani ev kuştina va eskera vê dawiyê û. Iraqê mesela vê dê bombekî teqîne bes wek hêz nemane yanî DAIŞ riviye emel emeliyen her riviye ne ku hinek bên bixwazin DAIŞ dîsa vegerînin jiyanê. Yanî terefin bixwazin DAIŞ vegerîn vê bikarbin vegerîn. Çimkî derfet heye ji aliyê aborî ve em bêjin endama bînin xelkê rêkin cem wa yanî çend sed dolar kî din vê xelk qebîl bikin yanî. Ew rewşa aborî alîkar e Îran bixwaze dikarê wa ji xwe re bi kar bîne carek dî weke çawa berê ji xwe re bi kar anî. Bes ez dibêjim ne welê wek em tesewir dikin bi wê hêza berê ye, bi wê mezlûmbîna berê ye. Heriviye yanî DAIŞ. Belê, gelekî spas. Birêz Hemdo Yusuf ez ê pirsê xwe bi awakî din ji cenabê te bikim. Em dizanin ku Îran jî demekî nêzîk de gelekî hewl da ku êrîşê ser ewên Amerîkî bike, mûşeka biteqîne, nizanim çi bike. Lê û van demê hay dawiyê jî Birêz Şêrko dibêje serokê wan ê nû hatiye ew jî dixwaze xwe îspat bike û DAIŞ jî çend ewka liva li xwe kir çek tevgera li xwe kir xwe nîşan dike ku ewa carek din hene û em dibînin ku Amerîka jî van demê hay dawiyê bi rastî çekên giran anî xiste wê derê û gelek çek anî xiste wekî berê demekî berê birêz Mamoste Ebdulbaqî behs kir, bi rastî bi çekê giran hatiye kete wê û niha di wê de bi çekê giran di wê de. Gelo ev çekana bi rastî ji bo bêjin du du bûyerên ku DAIŞ kiriye ji bo wî ye ya jî beramber ew helwestên Îran ku dixwest li wê tevlîhevî derxe ji bo wî ye ya jî projeyekî din heye bi di pêşiya Amerîka de. Belê. Ew xwe Amerîka proja ku yê mezin heye ne ji niha di jêr kar dike ji dema heftê û sisiya de cara yekemîn Zbigniew Brzezinski musteşarê ewlekariya Amerîkî bû di ehdê Carter di bi aqlê min da xuyanêkirin û Rojhilata Navî divê ji niv de bê parkirin. Ser vî awayî çênabimîne. Gelek tiştnî aborî hene û bi taybet bitrol û gaz di destê miletna de ne. Ev miletana gelekî astengiya ji miletê ê xerbî re çêdike ê ku şaristaniyê tîne dinyê. Gavê di herba ew cengawera ku di neqeba Sûrî û Îsraîl de çêbû di heftê û sisiya de ereba ketin şaştîkê de bitrol li ser Ewropa û Amerîka qut kirin. Evaya alozîk çêkir û çavê kesê wanî ê ku stratejîyan difikirin dîtin û divê Rojhilata Navî cardî perçe bibe. Mînak meselen Sûrî be ji ber ku ez Sûrî me zê qala Sûrî bikim. Petrol û gaza ku li Sûrî hatiye kişifkirin, hatiye dîtin anaka li Rojhilatî Firat û li biniya Firat û di ava Derya Mezin Gewr de, Behr el Abyad yanî Behr el Abyad Mutewessit de gaza ku dîtine hecmê wê ew kemiya ku dîtine zêdî yanî gelekî ji dewletekê wek dewleta Sûrî 185 hezar kîlometr murebbe'e 23 milyon insan tê dijîn dibin wê serwetek mezin têkeve destê wê de. Ev serweta ku tê di kişfkirinê karin Sûrî bikin pênc dewlet, bikin pênc îmarat heta ku li wan li wan par bike û karê destê xwe deyne ser. Ev mesela mesela em jê dibêjin taqa niza Tirkî ew Kurdî em jê dibêjin çi? Mesela taqa ji dewletê xerbî re mesela stratejî Ev ev taqa mezin têkev destê Sûriye de Sûriye bi qiyada nîzamekî wek nîzama Be'es muşkilat mezin ji wan are. Û muşkilat mezin heta ji ewlekariya Îsraîl re. Fe ji wê çaxê de kar kirin ji bo xatirê Rojhilatik Navî nih çêbibin. Ji Kûdekê dest pê kirin, destpêka wê ji Îra ji Libnanê dest pê kirin. Libnan gelek şerê navxweyî tê çêbû, di destûrê de li ser kaxetê û ser erdê parçe kiriye taîfîyen. A di dua û a sereke a ku ku Rojhilata Navî, nexşa Rojhilata Navî a ku nih bîn wicûdê, bîn hebûnê, Iraq e. Xeleka a a reîsî a xeleka a sereke Iraq e. Di riya di şera re Iraq ji zeîf kirin, ji hêla qewetê dewletek qewet, dewletek bihêz. Di neqeba di împeratoriyatê dîrokî kem de wek Tirkî, wek Îran, Iraq bûyê bûyê miletê xwe, bûyê qeweta xwe tewazinik çêdikir. Di neqeba Tirkiya û Îran de û miletê Erebî de. Gevê ku Iraq ji vê meselê derket, ji vê ji vê nexşa qewetê derket, ji xerîtetul quwa derket, xelelek di mentiqê çêbû. Di dewletê împaratoriyê ê kevn car dî serê xwe rakirin derketin, Tirkî û Îran. Û ji tebîetê eleqatê duweliyê, têkeliyê navdewleta, gevê ku deverek zeîf hebe ev dewletê ê xurt zulhêz wê pêş diherin, wê wê cihê valabûnê dagirin. Û her du dewlet jî Tirkî û Îran xwe dibînin û ne tiştekî şaş dikin. Yanî gavê ku Îran destwerdanê di Yemen de dike. Ew Yemen pêv girêdayî bû ji dîrokê de, ji berî pêxember de, berî pêxember. Ev pêxember 1400 salî û çêbû berî wextî bibe 1500 sal. Melikê Yemen Kisra wî datanî wî hiltanî. Pêv girêdayî bû, peywerî wî bû. Seltenet Oman wilo, Îmarat ana ku dewleta jê dibêjin dewlet Îmarat wilo, Rohilatî Siûdiyê wilo, ana dewleta nih jê dibêjin Behrên û Qeter tev wilo bû, Kuwêt wilo. Ji xwe Iraq paytexta a Kisra, Îwana Kisra li Medînetî Dîwaniyê nêzîkî Bexdadê, li wê dekê dîwana wî hîn heye. Fe ew dibînin û di mafekê xwe di hundirê mafê xwe dîrokî de tevgerê dikin û dixwazin mafê xwe dîrokî vegerin, ne tiştekî şaş dikin. Tirkî gavê got dibîne û Tifaqiya Millî a got jêr dibêjin, dibêjin Mîthaq el Millî, gavê got dibîne û para wê ye ji ew ji mafê wê ji Helebê ya ji Skenderon ya ji Laziqiyê hetanî Xanqîn ê berê li wê de kê bû. Dibînin mafê wê ye û kes tune ji dewletê mentiqê îro di rûyê wê bisekine. Ew Iraq bû, Iraq çû. Amerîka û dewletê xerbî ne ji mesleha wan ku dewletên mezin çêbibin û cardî herêma Rojhilata Navî gişt têkeve bin desthilatiya du dewleta din, Tirk û Îran. Ne ji mesleha wê ye. Ew birincweda wê dixwaze van dewleta tew biçûçik bike. Wê dora Tirkî û Îran jî were. Fe Îran ne got wela em zekirî di neqeba wê û Amerîka de vî karê xerab dike û van mûşeka tîne. Na di ê ku planê Amerîkî da tînin ji bo perçekirina mentiqê dibîne ku Îran alîkar e pê re di vê meselê de. Bê ku tişkî pê re îmze bike. Îran Yemen cardî kir di perçe. Libnanê kiriye cardî di perçê esasî. Hikûmet heyî desthilatdarêk hikûmet heyî û desthilatdarêk a Hizbullah heyî. Sûrî va îro Bûye çar perçe. Perçak jê beşek jê mezin di bin desthilatdariya Îran de yî. Di vê dekê di mesleha Îran û Amerîka digihê hevdu di perçekirinê de. Amerîka rê dideyê hetanî demekê. Aneka Amerîka dibînin nuha û bes dewra rola Îranê bi yekcarî jî qut nake, bes wê rola wê di Iraqê de kêm bike. Û li gor şanda a hikûmeta Iraqî a ku vê teliyê çû Amerîka û li Koşka Sipî wan rûnişt, ji wan re gotin yek, di do, sê, çar divê wilo be û elmet Îran jî kirin divê wilo be. Hetanî ev sefqa a ku 6 milyarê Îranê ê ku li Kurya li Kurya Başûr hatibû girtin ji qîbelê Amerîka, ew jî di riya vê rêkeftinek mezin de çêbûye. Em Îran jî ji xwe re fêm kir û wek ku agahiyê ku li cemê hene ji hinek muaridîn opozisyonê Iraqî kesnî hene malûmat nî ew agahî li cem wan hene mîna Abdurrahman Ramî Abdurrahman yanî ji taliyê wan cê behweriyê ye. Ji talî giyayê hikûmeta Iraqî heşkere û giyandine Îran. Ji sînorê Sûrî hetanî sed 150 kîlometr Ev melêsiyê Îranî divê temametî derkevin. Amerîka wê karê xwe bike. Wê febrîqa bîne, wê şerîka bîne, wê li petrolê bigere, li gazê bigere. Hinek rawestandin jêr lazim e. Wê rejîmekê li wê dekê çêke, rêveberîna li wê dekê çêke. Evaya giş çi jê tê xwestin, divê îca destê Îranê bê birrîn. Bi yekcarî nabirrîne, bes destwerdana wê di Iraqê de wê zîf bike. Îro. Haziriya xwe dikir niqeba ew riya ku Îran bi kar tîne ji xwe re ku mûşekê xwe bigihîne Hizbullah û bigihîne rejîma Sûrî wê riyê qut dike. Û eskerê Emrîkî ne ew 3000 tenê ne. Kolonelek heye berî çendrokî derket ji karê xwe xelas kir, wezîfa wî xelas bû. Li pêşiya eskerê vê firqa a ku jê dijin firqa daha. Pêşiya wan ştexilî got hûn ê bi alîkariya 18,000 eskerê din hûn ê karekî bikin hûn ê ji bo mecdê Emêrka. Berî ana jî me kar kir em ser ketine hûn ê ana her hûn ê cardî bi ser kevin. Ew firqaya îro dadikeve hin bi hin dadikeve rast di ragihandinê dibêjin dibe wela em eskerê xwe dibedilînin eskerê xwe diguherin Emêrka lê mesele ne wilo ye eskerê wê bê guhertin Beraqe wek ku qal dikir li Sûrî digot digot du hezarê me hene 2000 hinka digot 900 eskerê wê li Sûrî hene hinka digot di don. Beraqe 2000 esker anîba. Ne her firqak sax bîn û dibêje ez eskerê xwe dibedilînim. Ev tiştî her ji bo ragihandinê. Lê tiştî ana gol ser erdê dibe û kes nî muaridê ê Iraqî ê xwedî baweriya me re û wan tê Ew eskerana îro bela dibin, hin bin wê riyê digirin, wê sînorî digirin, wê destê Îran qut bikin di mentiqê de, lê heta ana hîn dora Îran nehatî ku bi yekcarî wê rûxînin, lê wê dewra wê di Iraqê de zîf bikin û dewra wê di Tirkiyê di efen di Sûrî cî wê zîf bikin û Amerîka ev qeweta han anî ji bo cardî wek em dibêjin heymena xwe li ser mentiqê û ser vê devera a ku jêr kar dike ji sala 1999 de heta anaka. Anaka wê beşekî nih çê bibe ji menatiqê ew ji deverê cosiyasî. Mamoste kerema xwe hinek ew bike wextê me zêde nemaye. Tamam. Wek çilo rojhilatê Furat deverek cosiyasî nehbû ana li Qublê Furat wê di deverê cosiyasî neh çê bibin. Amerîka dibêje dibe du projeyê min eskerî hene lê her projak wê rêveberîk be. Wê qewetek hebe, desthilatdarîk jêr hebe. Saet xweş. Belê gelekî spas. Mamoste Elî Baqî ez ê werim ba te heman pirsê lê bi awakî din ez ê bipirsim. Li gor li gor çûlane ya jî li gor tevgerên ku li ser Ukrayna û şerê Ukrayna û Rûsya heye wa dixuyê ku dê dê ev şer di demekî kurt de were birînê dê xilas bikin. Çimkî êdî va teyarên F-16 jî dane wan, va Amerîka divê em ê perwerde bikin, Yûnanistan divê em perwerde te bikin. Eva tê mana ku ku ew şer temam bû dê îca were dora şerê Sûriyê. Ya dê dê ev hêzê hay ku li wê şer dikirin, îca ew ê bizvirine şerê Sûriyê û bi awakî jî êdî dê şerê Sûriyê jî ew bike. Ez gelo ez ji te bûya awayî dipirsim, dibêjim gelo Amerîka hêza xwe li wê bi qewet dike anha li li Sûriyê bi giştî bêjim bi qewet dike. Dibe ku egera wê ew be ji bo wî xwe amade dike? Ez ne bawerim ji ber berî du roja ji berpirsekî Ewropî mezin pirsîn ku ev şerê Ukrayna û Rûsya wê çiqasî berdewam ke gelo wê zû bisekinan got na di gomana me de yekî ji NATO jî bû got di gomana me de pênc sal dî incex ev şer rawest. Demek di planê NATO de heye şerê Rûsya bi di Ukrayna de wê pênc salê dî jî berdewam bike. Lê belê wek ku hemî hevala got yanî hebûna îro ro Amerîka li herêmê û bi vê hêza mezin ya eskerî ya leşkerî hatiye bêguman planên wê henin û planên mezin in jî. Eger ne îsal bi sala bê yanî. Mesela Daeş wek ku te jî kerem kir yanî her yek kar ji xwe re Daeşkî çêke. Yê min qenaeta min de ev Daeşê nû çêbûnin. Bêguman Daeş berê hebûn. Wek ku em dizanin 53,000 Dema ku Reqa herifî 53,000 Daişî girtin. 5,000 ji wan dan Iraqê, 48,000 man li cem Qehes Qesedê. Dibe îro ro yani piştî ev çend sala îro ro 11,000 Daişî li cem Qesedê di zîndana de nin. Û her wekî dî jî ev miletê ku bi Daîş re girêdayî xwe xistin nav milet de. Wek ku hevalkî kerem kir yanî heger Tirkiya her neferekî 300 yorî yan 300 dolarî bide wan mehê ew kare ne bibe Daîş bike bavê Daîş. Çek bide têxe destê yekser Daîş çê dibe. Û tiştê balkêş di siyaseta vê dawiyê de ya DAIŞ û pênc êrîş berdan li ser rejîmê. Di dema hebûna DAIŞ destpêka wî heta guherifî yek êrîş jî berneda rejîma Sûrî. Ev çi çêbû? Yanî çawa ayet hat qulpandin? Yanî em dizanin hertim yanî wê rojê min û hevalekî ew Şîa yê Efxanistanê bû got DAIŞ niza çi min got DAIŞ çêkirina Îranê bû. Destpêka wê Îranê û rejîma Sûrî bû. Got çima çima tu vê dibêjî? Min got ji ber DAIŞ ji berî ji bes tenê kesê Sunna dikuştin. Yekî ne Şîa û ne Elewî nekuşt. Di wê demê de. Îro ro wa li zîvirî li rejîmê. Wexta rejîmê dikujî yanî Elewîya dikuje. Demek ême dibêjim eger ew sînaryok hebe sînaryok Tirkî be wê rejîme pê bitirsîne ner ez vay DAIŞ'î heye û ev ê tu dibêjî teror va ev jî teror in û ez karim bi êrîşî te bikim da ku rejîm hinekî wek bêjin daxwazê xwe kêm bike li hemberî Tirkiya. Ez wilo guman dikim. Ofîserekî Amerîkî bi navê bi navê Matthew McVillian dibêje dibêje îro herêma rewşa Daesh li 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 herêmê an jî li rojhilatê Feratê em dibêjin sifir kriminalîtet yanî nema tişten ji ber gelek ji we hatin kuştin Daişî di zindana Holê de jî an jî ya Rojava de navê roj bû afan li wir gelek hatin kuştin hinek dibêjin hatin kuştin bi demançê bêdeng gelek bûn. Mesela hebûna îro ro Amerîka li herêmê bi vê zexmê çi ye? Ew dibêjî yekser da ku Îran nekevin sînorê di navbera Sûriye û Iraqê de û li wir nexin nav destê xwe de da ku hertim leşkerê xwe û eskerê xwe yê Îranî û yê Iraqî derbasî Sûriye bike û problema çêbike. Yani ew ew sebeba sebeba yekem û ya mezin ew e ku rê ji ber Îranê veqetîne wekî dî jî ew projeya ya dibêjin Hîlal Xesîb an jî kevana ya Şiî ew beravêtî bike. Yani ew hedefa ya berbiçav e lê hedefên yê mestir, stratejiyê mestir ew in dibe ku planek wê yê mezin hebe di pêşerojê de. Belê. Belê gelekî spas. Du heb xalê me mane û her du xalê xwe em ê nikaribin wextê me jî nema em ê nikaribin wana îro şîrove bikin ji ber ku bi min giring in dibê meriv li ser her du xala jî bi bi kûrî û bi dûrî biaxife. Ji bo wê em ê wan her du xala bihêlin bernama pêşiya me. Em ê ew çax dû bernameyê de biaxifin. Eger hinekî gotinên mêvanê me hebin, birêz Şêrko eger gotinê te hebe, gotinê xwe yê dawiyê bikî, kerem ke em temam bikin. Em ê bernameyê bigirin. Belê. Her car mamosta Evdilbaqî tişta tîne bîra min. Em dirêj nekin wextê me maye sê çar deqê me maye. Bes ev deqeke. Ser mesela yani li pirsê dibêje çima îro DAIŞ êrîşa rejîmê dike. Rayek heye dibêje rejîm xwe alîkar bî di va êrîşa de. Yani rejîm xwe alîkariya DAIŞ kir va êrîşa bigihîne serî çimkî yani rejîm îro nik yani tiştek destê wî de nema hêja ew dibêje em şerê DAIŞ dikin, em şerê terorê dikin. Ê teror nema bî. Yani niha bîn opozisyon jî nemaye zeîf bîye, belawela bîye, tê çalakiyê wê tune hindî jî rejîme. Diviya vê ew ê çêke yanî weke Senaryo. Yani weke senaryo kî a bes deqene bêje wela eve hê pay min in eve teror terorîzm hê heye yani. Ev bî bes. Belê gelekî spas. Mamosta Hemdi gotinê xwe yê dawiyê eger Gotina min dawî ez spasiya we dikim ji ber her carê ku ez bim mêvanê we ez dostekî hêja nas dikim ji xwe re. Dostanî çê dibe. İnşallah ez û mamoste jî Şêrgo em ê bibin dost. Ji ber kêfa me gelekî ji tefkîra wî tê û şêrovekirina wî gelekî xweş e. Ev yek ya din ez spasiya heme bîne ra dikim û bi taybet yek heyê navê wî daniyê Amûda Amûdê. Bi rastî gelek tiştê xweş datîn û ew jî xuyanê yê yanî bi gav bi gav me re bû. û ez heyrana nerînî wî min yanî ez muecebim bi araî wî nerînî wî. Xweş dinivîsînin. Spas ji wî re jî û spas ji hemû bîneran. Belê gelekî spas. Mamoste Elbaqî gotinê te. Ez jî wek her du hevala spasiya berî her çî her du mêvanên ezîz dikim û her wekî din jî spasiya hemî kesên ku ji me re nivîsandin. Taybet Amûd Amûdê dostkî min ê li Kanada dimîne. Ez hêvîdar im ku heger amade be carekê min bikin mêvanê xwe. Xweşka erê walla xweş dinivîsî. Ji xwe ala ala Kanada jî li binê navê wî bû. Li bin navê wî. Bes navê navê xwe yê rastî binivîsî em karibin taybet slavek taybetî bo wî bişînin. Belê. Spas bo te jî kek Mîrza, xelekek gelekî xweş bû, balkêş bû û her bijî ji we re û spas ji bo. Belê em ez jî xweş. Spasê hemî mêvanê xwe dikim û gelekî spasê wan. Îbrahîm silav û rêz bo te Îsa Îbrahîm. Belê birêz Şêrko carek din spasê cenabê we dikim ku we Eva du saetê xwe da me û bîr û boçûnê xwe li gel me parve kir. Her wiha birêz Hemdo Yusuf spasê cenabê te jî dikim ku eva cara sê ye dibî mêvanê me hêvî dikim ku em ji vê pê de gelek cara hev bibînin û her wiha spasê hemî temaşevanan dikim ku eva du saete bi me re ne bi şîrovê xwe bi pirsê xwe û spasê hevalê xwe Newro Ozan dikin ku eva du saet ew ê me dikişîne derdê me dikişîne û paşî jî ew kê me hişyar kir ku deqa me va xilas dibe ji bo haya me jê hebe. Berê em carek din spasê we hemiya dikin mamoste spasê cenabê te dikim. Dibe carekî bername pêşiya me de ku ez ez ê sefer bikim eger li vir nebim dê mamoste Abdulbaqî Her wiha carek din bernamê bi rê ve bibe û ji niha ve bi xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de heta demekî din em ê hev bibînin. Spas mala we ava. Tu sax bî saet xweş.